Ji stûdyoyên TRT Kurdiyê siba bi xêr, silav û rêz bînerên ezîz dawiya heftê bi dengeke xweş, bi dengê Esîla Eyîol me dest pê kir bînerên ezîz. Îro jî em ê li ser nexweşiyên mîdeyê bisekinin. Nexweşiyên mîde ê yên ku herî zêde derdikevin holê kîjan in? Ji bo tenduristiya mirov, ji bo mîdeya mirov baştir û rehettir be, kîjan û xwarin û vexwarin ji bo mîdeya me baş e. Her wekî din di van salên dawî de gelek kes ji bo zayîfbûnê mîda xwe emeliyat dike. Her wekî din em ê cûr bi cûr li ser mijara xwe biaxivin. Hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji me re bişênin. Telefona me li ser ekranê ye. 0506 657 53 62 ji vê nimarê hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji me re bişênin, em ê jî bibersivînin. Gelek mêvanê min î hêja îro di stûdyoya me de ye. Kerem kin em xêratinê bidin mêvanê xwe, paşê em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Cerrahê Giştî Operator Doktor Suleyman Gokdemir, hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Elhemdulillah. Çawa yî mamosta tu baş î inşallah? Hemd ji Rebbê min re ez zehf baş im. Gelek spas dikim. Ez ji Rebbê min ez hêviyê dikim ev bernama we jî bibe wesîla xêr û xweşiyê inşallah. Înşallah înşallah mamoste. Stranbêj Esîla Eyîol, mala te ava gelek spas. Muzîkşen Alî Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskîn, Saîm Ertem gelek spas dikim. Bînerên ezîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê kerem kin ewilî em vê tirêya xwe temaşe bikin. Mîde çi ye? Ji tenduristiyê girîngiya mîdeyeke baş çi ye? Herî zêde nexweşiyên mîdeyê çi ne? Bi gelemperî gastrît ji bakteriyan ji ber asîda zêde çêdibe, tedawiya gastrîtê heye an na? Xwîna mîdê çima çêdibe, derman û tedawiya wê çi ye? Reflû çi ye û çawa çêdibe û dibe sedema kîjan nexweşiyan? Bakteriya ku di ser mukozaya mîdê de dijî dibê bibe sedema ulser û gastrîtê. Gastrîta akutê ji ber xwarin û vexwarinê ye yan na? Gastrîta atrofiya kronîk dibe sedema kîjan nexweşiyan? Emeliyatên mîdeyê herî zêde ji ber çi tên kirin? Emeliyatên mîdeyê divê kengî bê kirin? Kesên ji bo zeîfbûnê mîdeya xwe biçûk dikin ji hêla tenduristiyê ve çiqasî baş e? Sedemên pençeşêra mîdeyê çi ne? Têkiliya mîde û sendroma Zollinger û Ellisonê çi ye? Ji bo mîde rehet bê divê xwarin û vexwarin çawa bin? Têkiliya xwarina baş tê cûtin û tenduristiya mîdê çi ye? Wextê raketinê ji bo mîde rehet bê divê mirov çawa rakeve? Bersivê van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Belê mamoste îro em ê behsa nexweşiyên mîdeyê bikin. Heqeten jî mîde ji bo tenduristiya mirov, ji bo bedena mirov organeke lebateke pir girîng e. Ji xwe her tim dibêjin ya êşa diran û êşa mîdeyê ne weke tiştekî ye. Heqeten jî dema ku mîda me têşe, êş te dikeve mîdeya me weke ku jiyan disekine ewqas zor e, ewqas têşe. Ji bo ku tam navbera bedena me de ye. Îca ez vêya bipirsim ji te mamoste em bi vê pirsê dest pê bikin. Yanî êşa mîde çi ye? Herî zêde kîjan nexweşî di mîdê de tê dîtin? Yanî ên herî berbelav ez bêjim. Ez benî yanî wek we kerem kir yanî mîde tam di navêna laşê me re de ye û wek mifta laşê me re ye. Yanî aniha seyarak, texsiyek tevî tedî bê mazot, bê menzîn, bê benzîn Çawa nikare hereket bike, nikare tevgerê bike, îja wadê laşê me re jî xwarinê nexwe û neserefîne û ew xwarin derbasî xwîna me re nebe û laşê me re jî îstifade neke, wê çaxê laşê me re kêm dikeve. Ji ber wanî mada me re ji laşê me re re zehf muhîm e û di vî zemanî de Her dere nexweşiyê madê zêde dibe. Ana ne wek berê yî. Ana tu bi kîjan kesî re diştexile, tu diya ma ewilî qala mada xwe dike, dibê mada min diêşe, mada min tirş dibe, mada min dixele, ez vedirşim, ava tirş devê min ketiye, ez berşoşkî dibim. Hey acizbûna acizbûna van tiştî dibêje. Yanî hana heta na min nedîtî yekî gotiye wele ez ji mîda xwe razî me, Mîda min neyêşiyayî, mîda min min tade nekirî negotiye. Ji ana nexweşiyê madê zaf in. Nexweşiyê madê zaf in. Îjo tu dî ji van nexweşiyana ê ku pir tê qalkirin dibe gastrît bi zimanê latînî. Yek jê dibe reflûyê. Ew reflû jî tu dî vegera. ava meydê û tê sorsorka me re em dibêjin veger. Ser dilê me tirş dibe ne? Veger erê. Wadê xwarin û hundirê madê ew ava wê li sorsorka me re vedigere, me re jêr dibe reflû. Belê. A duduya ew e û a sisiya dibêjin hundirê madê ya carna di hundirê ew rovîkê ê di bin madê de di hundirê wê de carna kewîn çêdibin, carna birîn çêdibin, carna wek koncalê çûçik tê çêdibin ji wana jî bi zimanê tirkî lê jî dibêjin ulser. Û a çara carna di hundirê mada me re de penceşêr çêdibin, kansêr çêdibin û carna Xwedê neke çêdibe di hundirê mada me re de xwîn tê rijandin yanî damar diteqin di wê derê de xwîna me re dirijê. Îja wadê mada me re nexweş be laşê me re bi temamî nexweş dikeve. Yanî carna me re Tu dî nîn bîra xwe mere dibe qey made ne tiştek e li wadê mada mere tune be ew kes tune ye. Yani hew sana made muhîm e. Îca li welatê me piranî kîjan nexweşî heye mamoste lewra di çanda me de xwarin vexwarin xwarin vexwarinê me pir bi baharat e pir bi salçe ye di çanda me de heye piranî ez bêjim li herêma me yani em xwarinan cana bi xwe cana pir bi baharat cana pir bi don em çêdikin. Yani ev dibe sedema kîjan nexweşiyan? Yani bi herêm herêm jî nexweşî diguherin gelo? Bi herêm herêm tê guhertin ez benî. Tê guhertin yanî ji bo bê fehmkirin ez ê bêjim. Mîsal yanî ji bo emsal bi minêk bi anha li welatê me yê kurmanca li beledê Agiriyê, Qarsiyê, Qarsê, Erziromê Li wan de na bela hewa her tim cemidî û her tim tedî berf heye, elimîne her tim tiştê germ vexwin. Yani her tim çaya germ, ava germ bi îsqan îsqan vedixwin, bi pirayî vedixwin. Pir çay vedixwin. Pir çay vedixwin. Ê dibê min 20 îsqan vexwarî, ê dibê min 30 îsqan vexwarî. Yani hal û bela ku zehf vedixwin, îja ew her tim germayî wadê di sorsor kir derbas dibe. û tê mada me re her tim germayî germayî şewatê çê dikin. Îja bi wê şewatê jî tu lê neri ewil îltihab çê dibe. Pişt re tu lê neri kewandin çê dibe. Pişt re tu şê lê neri xwîn diricî. Wext dem derbas dibe tu lê neri tê de îja penceşêr çê dibe, kansêr çê dibe. Yanî li van welatê me ê Karsê, ê Agiriyê, ê Erzurumê, ê Wanê Yani penceşêra a sorsorkê mesela zehf e. Penceşêra a madê zehf e. Û li van welatanê me wek tî deşta Carbekirê, wek beriya Mêrdînê yê, aliyê me yê Ruhayê wan rexana jî ev reflûyê, ev gastrîtê li wan bêtir çêdibe. Belago zehf goşt dixwin û bela ku zexel bûne wek berê nema tevgerê dikin û nava wan bela zêde qelew bûne, îja tu lê neri ew qelewbûn li mada wan dixe, îja wadê li madê dixe, ew xwarin ji dêlva dakev xwar dakev jêr, îja berjor tê. Îja tê qirka wan, tê devê wan û jê aciz dibin. Yanî acizbûna kalo çêdikin. Ev reflû ye ne wisa mamoste? Ev reflû ye. Yanî dermanê reflû çi ye gelo? Yanî bi tedawiyê mirov rehet dibe mesela bi min re jî heye mamoste. Doktor dibêjin bera balîvata hepkî jor be. Ji bo ku ew ava tê devê me ye. Û piştî saetekê xwarinê nexwin. Yanî ev tesîr dike lê her wekî din dermanê reflûyê heye gelo? Ê ez benî yanî vegera xwarinê, vegera ava mîdê ji bona merejê bive mane. Wek ku got yek jê dibêjin wadê we xwarin xwar hema ranekevin. Yanî berî razanê çar saeta pênc saeta berê lazim e xwarin qut kiribe. Yanî mere xwarinê bixwe û mere pişt re razê çênabe. Yanî vêya teşqele yê, vêya dibe nexweşî. Lazim mere wê xwarinê biserifîne. Lazim mere tevgerê bike. Lazim ew xwarin di mada mere de asê nemîne, tê de nealiqe. Yanî lazim bê hilandin ew xwarin. Wadê ew xwarin neyê hilandin, hewê çaxê acizbûn tê çêdibe. Ew yek. Û a duduya, ana her dere Wek ku kerem kir, xwarinê me bûne bi şixulê baharat, hema çi hebe tev li hev dikin. Hema çi dibînin tê tev xwarinê dikin. Ê evana wadê tu tev li hev dikî, yanî mada me re jî tê di aciziyê dikişîne. Yan lê dibi tade, dibi barekî giran. Îja wadê dixwaze wê xwarinê bihilîne, biserifîne, hingî xwe dieciqîne, te lê nerî ew hundirê madê, ew xwarin û ew av hat ber hat jor, hat sor sorka me re û wê dera şewita. Û a sisiya ana ev dema yanî bûne ev van vexwarinanê bi gazoza ê asîta. Yanî gelekê me hey wana vedixwe. Ê wadê me re wana jî vedixwe, wana ji madê re barekî mezin e. Pir zirar didin Erê ed hundirê wana de asît heye, gazoz zehf e, weya serifandina weya jî pir tade ye. Ji ber wanî mada me re zehf eziyetê dikişîne. Asîsî ew e. A çara mesela di vî demî de ana gel hebê me elimîne, kesê me elimîne qehwê zehf vedixwin. Qehwe jî lazim bi kês mere vexwe yanî hema ne ne berdayî be. Yanî mesela rojê fîncanek, du fîncan mere kare vexwe, li hinekan rojê deh 15 fîncan vedixwe. Û hela hela ev aliyê me, ev beriya Mêrdînê, ew binxetê ê me, kurmancê me li binxetê na me temaşe vedikin, ez wan zanim. Hey pirra me min re vedixwin. Êma min re çê nabe tu rojê deh cara 15 cara vexwe. Ê wadê tu zehf vedixwe. Bêtir qehwa tahl hes dikim mamoste. Erê qehwa tahl yanî min dîtî hinek nexweş hene sibehê wadê radibe bê qehwa tahl xwarinê naxwe. Yanî wer pêr hatî girêdan. Yan bê qehwe wek te dî heyata wî nameşe, jiyana wî nameşe. Elimê ne. Xwe elimandine. Îja evane heme ji mada me re re bar in, evane heme refliyê çêdikin. Îja hey hûn bihêlin, hûn bihêlin zê li ser vî textî ez hinek qala nexweşiya bikim. Em ê sûreta çê bikin. Behsa kîjan nexweşiyan bikin ewilî? Em ê ewilî qala sorsorkê bikin, em ê qala madê bikin, em ê qala piçik reviyê me bikin, bihostek reviyê me heye. Xwarin wir jî derbas dibe. Belê. Ji bo baştir were fam kirin. İnşallah, inşallah. Tam kerem İnşallah. Ji bo temeşevanê me bêtir zane bibin inşallah. Ta ewilî wine behsa kîjan nexweşî bikin? Sorsorkê me bikin. Erê em ê sûret binivîsin çê bikin. Ta ewilê me mîde çêkin. Em ê hêdî hêdî çêkin erê. Dibêjin cerrah distê wan de dibe qabiliyet hebe ne wisa mamoste. Yani Yani distê ger distê xwe kontrol bikin ew bikin. Hem ji Xwedê re bi emînê zarok bû jî min sûret pir xweş çêdikir. Cerrah zaten dibêjin sûreta dibê xweş çêdikin. Erê. Ha ka mîde derket holê. Ez benî ji bona xwarin li mada me re nexe, li sorsolka me re nexe. Yani Xwedê Teala diran dayî me. Ewilî serifandin, erê ewilî serifandin ji diran dest pê dike. Yani ê got diranî wî tune be, diranî wî hindik be, wê çe barek mezin li mada xwe dike, li sorsorka xwe dike, li laşê xwe dike. Îja ana ev dema Bûyî demek hal û te dî em hema li ser piya em xwarina xwe dixwin. Ê wadê ku em li ser piya xwarina xwe dixwin em zêde nacûn, em nakeritînin. Ema em bi saxî dadiqurtînin. Bi lez û bez xwarina xwe dixwin radibin dîsa. Ê vêya tişkî xelet e. Yanî ana ev heyata nuh, ev jiyana nuh vêya ji me re hanî lê vêya tişkî xelet e. Yanî hema li ser piya û xwarinê bixwe û daqurtîne û di hema ber qer mada mere û made çi dike ber qe bike ê bi wî şiklî mere xisarê dide laşê xwe. Belê, belê. Lazim mere wek bav û kalê xwe bike, wek bapî bapîrê xwe bike. Demê berê tê bîra we. Te dî heme malbat bi hevdû rûdiniştin dora sifrê û û bi hêdî hêdî xwarina xwe Bi hevdûr dixwarin û îşteha hevdû jî, tehma hevdû jî vedikirin. Ew jî Her ke kevçiyê xwe ber hevdû radikirin. Kevçiyê xwe ber hevdû radikirin û li benda hevdû disekinîn heta bi temamî her ke xwarina xwe bi rehetî dixwar dawîkê rehet bûn. Yan tişkî di xwarinê de ecele tune bû ez benê. Hêdî hêdî xwarina xwe dixwarin. Ê ew xwadê me re hêdî hêdî xwarinê bixwe wê çaxê diranê me re û devê me re tedî baş dişuxile. Barê mada mere jî kêm dibe. Li wadê mere. Xwarinê baş necû û mere nekeritîne û mere hema daqurtîne wê çe mere barê mada xwe zor dike wê çe nexweşî heme di mada mere çê dibin. Belê rast e. Îja ez menî mesela ana hûn zanin te dî carna hinek şekir hene mere dixi bin zimanê xwe mere dihelîne. Ya di hinek hebê me ê dil hene ê deqê hene tansiyonê hene em didin nexweşa Em dibê têx bin zimanê xwe, bin zimanê te dê bihilin. Yanî demek ewilî serrifandin ji deva dest pê dike. Ji dirana û ji tifikê dest pê dike. Tifa mere jî gelek xwarina dihilîne, diserifîne. Ji ber wanî mesela lazim mere li diranê xwe zehf qate be. Mere li hundirê devê xwe zehf qate be. Çunku lewra xwarin ewilî ji wê dirê tê serifandin. Ev êşa mîde jî piranî ji ji dirana çêdibe ne wisa ê ku diranê wan jî ne bi tendurist bin nikarin xwarinê baş bicûnin û bimehînin ez bêjim paşê nexweşiyên cûr bi cûr derdikevin holê ji xwe. Ez benî tu yeqîn bike ana gelek bapîrê me hene kalê me hene carna tên dibêjin ma xwarin di qirika min de asê bûye di sînga min de asê bûye ez lê nerim ew kalê me diranî û bela ku tune yî xwarin xwarî û hema daqurtandiye. Îja xwarin hatî ji devî wir hatî hatî sorsorka wî li vê derê aliqî. Di vê derê aliqî daneketî ji derve. Ji bo ku baş necûtiye. Erê bela ku necûtiye. Bela ku necûtiye. Bela ku necûtî îja bi roja êşê dikişîne. Îja wadê xwarin li vê sorsorkê jî disekine wê çay iltihabê çêdike. Mîqrop lê zêde dibe birînê çêdike. Ev dera devê mere ye. Ev dera sorsorka mere ye. Ev dera mada mere ye. Ev dera jî roviyê ê ku bin mîdê de ye. Îca wadê mere xwarinê ewlî ji devê xwe dixwe û bi diranê xwe baş dikeritîne û bi tifika xwe mere baş nerm dike, wê çaxê tê sorsorka mere xwarin. Tê sorsorka mere. Ji sorsorka mere ev ya jî neqeba qefesa a sîngê û a a zikê mere yî. A ji vê dera îca xwarin tê mada mere. Îca wadê tê madê jî mada mere jî ez benî wek aşekî ye. Wek aşekî xwarinê bêtir dikeritîne, bêtir hûr dike. Dihêlikî didî xwarin hûr hûrî bibe û ji bo dakeve rovî, di rovî bê helandin û di rovî tê vexwarin. Yanî giş girêdayî hevdû ye de serî de serî de mirev dibe xwarin devê xwe de baş bîne ew bicûne û paşê here mîde. Çixwasî mere Erê, mere çiqasî bi hêdî hêdî xwarina xwe bixwe û mere baş bikeritîne û baş hûr bike û mere daqurtîne, yanî karê vana jî kêm dibe. Karê vana jî kêm dibe û di vana jî di ezbenî weşe nexweşî kêm çêdibe û hundirê tifa mere jî di ezbenî yanî hinek tifa mere mîkroba jî dikuje. Yanî wadê mere xweşik baş xwarinê dixwe, tifa mere Yanî dibe maneyê ew nexweşiyê ê nebaş, ew mîkrobên nebaş jî danekeve, danekeve mada me re. Yanî wer muhîm e. Û zaten xwarina me re nikaribe bicû, me re a nikaribe hûr bike lazim me re danequrtîne. Mesela te dî vêya seydayê me bêtir zanin, te dî dibê hedîs jî dibê xwarina hûn nikaribin bicûn dibê nexwin, danequrtînin. Yanî vêya mekruh e. Yanî di seyda gelek carî dibêjin dibê xwarina hûn nikarin da qurtînin bicûn dibê dane qurtînin. Yanî hema berqa stûtiyê min derkeve mîde çi dike çê nabe yanî wê çend nexweşî çê dibe. Na na lazim bere barê wê giran nekin. Îja ez manî wadê xwarin ji vê sorsorkê hat mada me re mada me re îja wê ya bêtir Dieciqîne, hûr hûrî dike û baş were wê kêm dike û dawîkê tê rovîka me re û di vê rovîkê jî re îjî ew xwarin tê mêtandin, tevlî goştê rêvî dibe û ji wê rovî derbasî xwînê dibe û ji xwînê jî îja li hemû laşê me re digere û mejiyê me re, nigê me re, dilê me re, gurçikê me re her tim ji wê xwarinê kar dikin. Tesîrê her awayî Tesîrê her derê dike. Îja wadê vana xera bibe, ha ew xwarina em dixwin wê çaxê derbasî laşê me re nabe. Laşê me re jê îstîfade nake. Misal hinek ken dibê ez gelek tiştî dixwim le çima jê kar nakim, jê îstîfade nakim mersel ev e. Wadê di vê derê texrîbat hebe, di vana de nexweşî hebe wê çax fêde nake jê laşê me re. Belê. Îja ez benî we qala reflûyê kir. Loma bi her kesî re heye mamosta yanî min re jî heye, hevalê min re jî heye, ê dordora min yanî giş dibêjin min re reflû heye. Pir nexweşiyeke berbelav e bi rastî. Ez benî min em qal kir em elimî ne em şipiya hema em xwarina xwe dixwin. Yanî em karê madê em zêde dikin ew yek û ana em elimî ne wek me qal kir bîskadinê em tiştê gazoz ê asît em pir vedixwin ew didin û em qehwê wan em bê hemdî xwe em zehf vedixwin. Û gelekê me mesela hinek hene çixarê zaf vedixwin. Ê wadê çixarê jî vedixwin tade digihêje van. Çixare jî dibe sedema. Hinek hene araqê vedixwin. Ê araqê vedixwin ew jî tehrîbatek mezin çêdibe. Îja ez benî reflûyê de vêya heye. Ana sorsorka me û mada me li vê derê dibi yek. Îja li vê derê navêna wan de di neqeba wan de wek deriyek heye. Wek qapaxek heye. Wek zîvorakekê zîvorakekê îja wadê made pir dilepixe û pir tije dibe evî derya vedibe evê qapaxa vedibe evê zîvoraka vedibe ava mîdê tê sorsorka mere yanî berjor tê. Berjor tê. Ava hat ku tê devê me. Erê berjor tê yanî te dî dibê ez berşoşkî bûm. Ava mîdê Wanî tê sorsorka me re îja wadê av her tim tê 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 ê ev av ava madê asîtek pir mezin e. Min ev jî subhanallah tişkî xerîb e ava madê goşt hûr hûrî dike. Ama tehrîbatê normalde li madê çênake. Çima çênake? Di hundirê madê de wek lepoxekê heye. Wek hundirê madê hatiye seyandin. Hatî seyandin ev ava madê li vê dirê derbasî derbasî goş nabe. Derbasî goş nabe. Xwedê Teala sitirandiye zarek heye derbasî goş nabe. Subhanallah çawa hatiye çêkirin ew zaman işte. Li dema ku diçe sorsok zirarê dide sorsok. Erê çünkü li wê dirê ev zara tune ye. Ev lepoxa tune ye. Nehatî sitirandin. An hundirê madê hatî sitirandin. Xwedê Teala sitirandiye. Gotî bereqe ava mîdê Derbasî goştê mîdê nebe. Gotî berqe goştê xwe nexwe. Goştê xwe nexwe. Li wadê ava madê deri sorsor ke eyn çawa goşt tê şewitandin ev goşte jî tê şewitandin. Belê, belê. Îja ez benî ava mîdê asîtek zehf dijwar e. Yanî ana em bira ser çermê xwe de çermê me bişewitîne. Ew qas zêde ye. Goştek erê avek halo dijwar e. Îja her tim wadê av li vê sorsorka me re vedigere Di wê derê de birîna çêdike, kewîna çêdike û bi salan, mesela wadê sal ser derbas bibin, em bên deh sal, pazdeh sal, 20 sal, tu lê ner li wê derê penceşêr çêdibe, kanser çêdibe. Ji ber hal û yanî reflû lazim mere li ser bisekine, mere wêya derbas bike. Yanî her tim reflû reflû tişkî ne bi xêr e. Wê çaxê penceşêr kanser tê çêdibe. Îja ez benî wadê ev em bêjin Ji mîkroba, ji çikarê, ji qehwê, ji xwarinê baharatê wadê em bêjin ev zara hundurê mada me re, ev lepoxa hundurê mada me re wadê îltihab bigire û em wek qul bibe, wek birîn bibe wê çê ava madê derbasî derbasî goştê madê jî dibe. Îca îca radibe ew av ji zêlva te dî xwarinê tenê Bicû yanî bihelîne îja goştê xwe jî dihelîne. Îja goştê xwe jî erê goştê xwe jî dihelîne, di goştê xwe jî birînê çêdike heta dem derbas dibe îja madê qul dike. Îja heta ew av derbasî laşê beden dibe roviyê dinê jî. Îca pirsgirêkeke meztir derdikeve. Pirsgirêkek mezin çêdibe. Ez benî bi xwe mesela hefta çû min du heb nexweş emeliyat kir. Ê gorê mada wan qul bûbû û ava madê derbasî laşê wan bûbû. Derbasî organên din dibin. Erê hatibûn ber birine. Tî tî çawa ava madê goşt dihelînim ê derbasî wir dibî ja wan jî dixwaze bihelîne. Yanî em dixwazin acîl Zû em lez em wana emeliyat bikin, em ji wê avê xelas bikin. Hûn çawa emeliyat dikin mamoste? Mesela qulukek di mîde de dema ku çêdibe. Yani heqet ez difikirim organeke pir zor e lewra û êşa mîde jî pir zor e. Erê ez binî wadê birîn tê çêdibe îja wek ev zar wadê qul dibe halo halo îja der radibe goşt goştê xwe jî dixwe. Goştê xwe jî dixwe. Îja wadê tam werê qul dibe em wê derê em giştikî didirûn. Em didirûn, îja em radibin durê laşê însan jî em bi ava paqij, bi dermana em baş paqij dikin, em divê berq ew asîta li wê derê nemîne. Ew asît berqe xisarê nede ciyê dinê. Îjê heta ji mere hebe, mere alî mada xwe bike, mere barê wê giran neke. Yanî mere nehêle ev hundurê vê qalkê wê, evê zara wê tahrîbat bibe. Îja ana wadê ev zara wê, wadê tahrîbat dibe û di hundurê wê de îltihab çêdibe, bi zimanê latînî jê re dibêjin gastrît. Gastrît. Tu dî bûyî wek adetê kî tê hema dibê gastrîta me ye û gastrîta me ye û reflîya me ye. Erê. Refl û gastrît pir berbelav. Erê, erê ez benî. Ê her du jî bi hevdûr girêdayî dîn. Ne me got ji dirana ji tifikê tê heta madê. Evana giştik yek in, tu dî carna me re fehm nake ama giştik hevdûr girêdayî ne. Lazim me re tu carî barê hevalê xwe zêde neke. Tu dî ema me re bicû bê de made çawa dike berxa bike çê nabe yanî. Nabe. Wadê mada me re jî di birîn çê dibe. Îja tu dî laşê me re ji xwarinê ew tiştê em dixwin, em vedixwin jê kar nake, jê xêr nabîne. Îja tu dî wek însanekî birçî bimîne. Îja ez me dî ev vê gastrîtê jî em dixwazin qal bikin. Ana gastrît du şiklê wê ye, du sûretê wê ye. Yek jê dibêjin tû bi zimanê Tirkî dibêjin akut gastrît û yek jî dibêjin kronîk gastrît. Akut û kronîk du cureyê wê heye. Erê, du şiklê wê heye. Îja a akut te dî wek yanî heyvekê, du heyva, sê heyva wadê hebe. Halo jê re dibêjin a dibê kronîk, a dibê hertim. Te dî weya bi sal 12 meh heye. Weya bi sal 12 meh heye. Di gastrît de çi çêdibe mamosta em dîsa dubare bikin? Yanî. Gastrît yanî ev hundirê mada me re ev qalika wadê ku îltihab girt, wadê ku birîn tê çêdibû em jê re dibêjin gastrît. Yanî hemû wek te dî em bê xurfekê, em bê wek odakê, em bê tî çawa hundirê wê di kilz dikin, hundirê wê diseyînînin. A wî wê seyandina wê wadê bû îltihab. Bû birîn em jê re dibêjin gastrît. Em di jê re dibêjin gastrît. Heta ji bo bê fehmkirin mîsal carna tedî ê menî gundî zanin salê carkê tedî wek mar kirasiyê xwe diguhere. Belê. Kirasiyê xwe davêje. Ha. Xwe nû dike. Erê xwe nû dike. Eyn wek kirasekî halo di hundirê mada me re de ye. Yani vêya muhafeze dike. Vêya muhafeze dike ji ber ava madê. Îca wadê di wî kirasa de, di wî di wî lepoxa de, di wê zara de wadê îltihab çê dibe, jêr dibêjin gastrît û êşek dijwar e. Yani her tim li ser dilê me re, li ser navika me re wek şewatê hebe. Wa wek me re dişewite û zikê me re dilepixe û carna me re berşoşkî dibe û carna Hineken madê wan hey dixelin. Hineken xwarinê dixwin pê aciz dibin. Hinek jî hene dixwazin hey xwarinê bixwin. Bi xwarinê dixwin piçkî êşa wan kêm dikeve le piştî du sê saetê dinê car di xwarina wan car di êşa wan dest pê dike. Ji ber hal û lazim mere ser vê gastrîtê mere zaf bisekine mere nehêle madan mere zaf biêşin. Îja ez benî Hana ev gastrît yek jî dibêje ji ber mîkroba çêdibin. Te dî pirtûkê me de êvanê me ê tibê de dibêjin Helicobacter pylori. Qala mîkrobek halo dikin. Dibê vêya wadê di hundirê wî qalikî de, di hundirê wî zarî de dibê wadê zêde dibe, dibê wek te dî vê zarê vê qalikê qul dike û di wê derê de îltihab çêdibe. Ew îltihab ew yanî ew bakterî ji ber çi çêdibin? Dîsa ji xwarin vexwarina me. Yani xwarin vexwarina şaş çêdibin wisa. Hem dibê wadê xwarin xwarina me re tedî bi qirêj be, ne paqij be. Fêkî mêkî em dixwin ne paqij be, bi qirêj be, gemarî be. Û mesela di wê malbatê de em bên bi yekî dudar hebe û wê çaxê derbasî ê dinê jî dibe. Yanî wa mîkrobek bi xwarinê û di nav malbatê de derbasî Ê malbatê hemiya dibe. Ji ber hal û wadê di malbatê bi yekî dudar hebe, lazim mere derman bike, mere ji wê mîkrobê wê malbatê biparêzîne. Wadê Helicobacter pylori wadê dibêjin di mada mere de zaf hebe, dibêjin wî qalikî wê zarê birîn dike û di wê derê de îltihab çêdibe, dibe sebebek a gastrîtê, dibe ev Helicobacter pylori. A dudiya A dudî ez benî ana te dî bapîrê me kalê me hemi derman nadixwin. Bele. Ê tansiyon, ê şekir. Ê tansiyon ama gelayî pirayî hebê çonga dixwin. Çoka ne? Ê pişta ê piştê dixwin. Mixabin. Û ê romatîzma dixwin, ê ba dixwin. Ê hestê. Te dî hema elimîni dibê hema kayeka êşê qut dike. Kayeka êşê derbas dike. Û didin hevdû jî. E didin hevdû jî. Yanî tu lê ner kîskê wan tije. Dermanê vanê êşê qut dikin. Van hebkanan in. Ê van hebkana ez benî wadê meh û du meh sê meh wadê me re pêk tîni dem derbas dibi tu lê ner van dermanana îja vê zara me re diqetînin tê di tehrîbatê çêdikin û dibi sebebê gastrîtê. Mesela hin derman hene mamoste ez dikarim nav bidim dema ku ji bo eşbîr ez bêjim ji bo ku êşa min rev here can ez vedixwim dema ku ez ew derman bikar tînim cî de êş têdikeve mîda min. Erê ez Cî de nikarim wê bikar bînim ewqas giran in yani heqete gerek meriv diqat bike ji xwe hin doktor jî hene dipirsin di êşa we de di mîda we de pirsgek heye an tune ye. Li gorî wê derman dinivîsin ne wisa? Eynen ez benî em her tim em dipirsin heta me ji xwe kirî gelek car me kirî adet jî û adê em hebê êgo êşê qut dikin em didin car de em ji bo mîdê muhafize bike biparêzîn em hebek dinê jî lê zêde dikin em dibên vê hebkê jî bixwe ji bo teadel mada te neyê le tu dî bapîrê me kalê me berqe veya zanibin yanî wek evan hebanê êşê qut dikin wek tu dî şekir hema hey dixwin. Yanî ji ber hal û her tim di mada wan de îltihabat çêdibe. Her tim birîn çêdibe. Îja carna hingî ew birîn zêde dibe ez benî tu lê nere di hundirê madê de wek vê kewînê çêdibe. Wek vê koncalê tê çêdibe û carna ji Xwedê neke îja vî qalika heme dikeve. Evî evî qalika heme dikeve îja birîn çêdibin. Îja xwîn dirjê. Tu dî dibêjin mîdayî xwîn bûye. Dibe wa bi devî wîr xwîn hat. Bi destava wîr xwîn hat. Hinek nexweşiyê me hene hey vedirşin erê hey vedirşin û xwînê davêjin. Çi xwazî vedirşin di nav verşiya wan de xwîn heye. Hinek ji nexweş hene ez benî wadê tên cem hekîma tê cem doxtora dibê ma xwîn ji tabûta min tê. Xwîn ji destava min î mezin tê. Ya hinek dibê destava min î a mezin dibê reş e. Dibe wek zîftê ye, dibe reş e, em fehm dikin ji mada wî xwîn hatiye. Xwîn hatiye. Îcar ji ber halo ez dixwazim bapîrê me, kalê me êgo vana van hebanê êşê êgo pir dixwin, mereqe bêyî hekîma, bêyî doxtora hema bi serê xwe nexwin û wa Û nedin hevdû jî. Erê nedin hevdû jî wek te dî îkramî hevdû nekin zêde. Encana ji xwe îxtiyarên me dermana bi rengê wan nas dikin. Ve îlaç nizam rengê çi pembe bû sor bû ji min re pir hat ka weya ji min re binivîse. Ez benî carna wek xelata din hevdû wek te dî xêrê vevû dike bê va min ji vê hebê. Weke diyarî dike. Vê ji vê hebê min kar kirî ka tu jî ji vê hebê bixwe tê kar bikicî. Ê na bû şikilî erê hinek heb jî hene barê wan jî pir giran giran e giramê wan pir giran e. Ji ber wanî lazim me re bêyî hekîmê xwe me re tu carî van hebanê ê ku êşê qut dike me re nexwe. Ew tu di ez benî çixare. Ana çixare jî her derin nav kurmancê me zêde dibe ez benî. Ji bo tenduristiya mirov zirar em veya bêjin di serî de dîsa. Lazim me re çixarê venexwe. A çara ê ku araqê vedixwe lazim araqê venexwe. A pênca wek min got qehwe. Qehwe me re kare vexwe rojê fîncanek, du fîncan le rojê pêşeş fîncan û zêdetir me re vexwe wê çaxê di mada me re de texrîbat çêdibe. Belê. Û ez belê ana xwe hinkî dinê ji hen mesela hinek hene hinek ji wan xwarin li mada wan dixin. Hinek xwarin li mada wan dixwin. Ana ê min bi xwe ez wan me mesela mîsal ez wadê pîvaza şîn dixwim mada min de îltihabat çêdibe. Yanî jehrî çêdibe. Em re gerek xwe jî nas bikin. Lazim me re bibe hekîmê xwe, me re bibe doktorê xwe. Ana her însanek, her laşê her kesî ne wek hev e. Şinek însan ar tu lên de re heb hebikek Kar tîne li wê hebkê tu du yekî din ê yekî kesekî din ê tu lên cer dibijî erî. Yani lazim mere mere doxtorê xwe be, lazim mere zane be, mere zane be kîjan xwarin ji merer tade yê, ji merer eziyet e, lazim mere terka wê ya bike ez benî. Belê. Îja ez benî wadê xwarin hat rovîkê mere jî wadê xwarin hat hat rovîkê mere îja li wê derê bêtir têdî wek hûr hûrî dibe û dibe Parîkê pir çûçik û di wir de îja hêdî hêdî îja tê tedî mêtandin, tê mêtandin. Îja ji bo wê mêtandinê jî ava zirav muhîm e. Ava zirav tê ser xwe bera ser wê xwarinê dide. Ava pankrasê ye. Ew ava jî tê xwe bera ser wê xwarinê dide. Tedî goşt bêtir difelişîne. Yanî bêtir hûr hûrî dike û ji wî wî şiklî mere ji xwarinê îstîfade dike. Îja carna ez benî Me got kewandin çêdibe, yek jê di madan bere çêdibe, di vê madê çêdibe û a duduya di vir jî çêdibe. Di vî rovîkê me re jî çêdibe. Di vir jî di jê re dibêjin ulser. Yanî yek jê dibêjin ulsera madê, yek jê dibêjin ulsera roviya tîkewandin yanî. Yanî wek koncale tê çêdibe hinkî ava mîdê wê dera hingî birîn kirî, tahrîbat kirî li wê derê were teşkale çêbûye ez benê. Û carna ji Xwedê neke penceşêr çêdibe. Di hundirê madan bere, di hundirê sor Em behsa pençeşêr bikin mamoste lewra ew mijareke dû û dirêj e. Naxwazim pir te bibetleynim jî mîro tenê ne. Em ê dîsa ji Esîla stranek godar bikin îca paşê jî em ê behsa pençeşêra mîdeyê bikin û tedawiya wê bikin. Kerem ke Esîla. Esîla Êyî ol gelek spas mala te ava dest xweş. Belê mamoste piştî straneka xweş îca em dewam bikin dîsa bi sohbeta xwe. Pirsên me jî li ser serê hevdû tên herî dawî jî em ê bersiva temaşevanên xwe jî em ê bidin înşallah em veya jî dîsa bêjin. Bira nebêjin pirsê me ma. Beriya stranê te behsa pençeşêrê te dikir mamoste. Pençeşêra mîdeyê. Heqeten jî her pençeşêr pir girîng e lê mîde hewqas yani pir zor e mamoste dema ku ez difikirim. Îca pençeşêra mîdeyê çawa çêdibe? Em vêya dest pê bikin dîsa. Ez benî penceşêra madê wext demê berê digotin piştî emrê 56 salî wan digot dest pê dike. Tu yeqîn bike aniha em dibînin di nav nexweşê xwe de emrê wan 20 30 jî car tu lê niri penceşêra madê çêdibe, kansêra madê çêdibe. Bela got ev tiştê em dibêjin pêk nînin. Yanî em li xwe çî nakin, em rast nakin. Bela got em her tim tedî tiştên nebaş dikin. Bela got em xwarina xwe serrast naxwin. Îja emir pir daketî jêr. Yan 20 salî 30 salî jî em penceşêra madê anhan peyda dikin. Yek jê divê çima penceşêra a madê çêdibe, divê yek jê ji malbatê derbas dibe, ji xwînê derbas dibe. Genetîk e. He, ji xwînê derbas dibe. Divê wadê di bavê wî de, diya wî de, divê wadê hey penceşêr hebe, kari bi zarokê wî jî de ev penceşêr çêbibe, dibê li ber ji ber hal û dibê li ser vêya bisekinin û hînê di emrekî zû de dibê endoskopî bikin û hey hebe di sorsorka wî de, di mada wî de penceşêr hebe ji bo hînê we biçûkayî hûn zeft bikin û hûn emelî emeliyat bikin, hûn wî nexweşî jê xelas bikin. Yan yek jê ji malbatê derbas dibe. Ez benî a duduya ji xwarinê ê ku nebaş em dixwin ji wan derbas dibe. Xwarinên paket, xwarinên bi asît. Erê ez benî wek bîska din we kerem kir wadê em xwarinê em baş nacûn û em nahelîn û em dadiqurtînin em dişînin mada xwe û xisûsen jî ez dixwazim ez vêya bêjim xwarina a şewatî. Xwarina a şewatî û a biraştî. Evana heme tadenê ji mada me re jin. Te dî ê gol ser hesina goştê dibirêjin ya ew xwarinê ê got tê şewitandin. Ew wan xwarinana wadê derbasî mada me re dibe di hundirê wan de hinek pirtikê jehrî derdikeve. Yani izgara em bêjin ne? Erê, erê. Ana te dî deşta me yî Carbekir, rexê me yî Ruha evana pir vî tiştî pêk tînin. Tama xwe mangalê ye ji xwe. Erê, ewan xwarinana wadê me re zehf dixwe. Me re kari carna bixwe, me re carna bixwe, le wadê me her me re her ro her ro bixwe, ew goştê şewatî di hundirê mada me re de dibi pirtikê jehrî. Dizeliqe roviyê me ne wisa mamoste. Gel dimêne dimêne dimêne. Him dizeliqe û him di bela ku ew goşt te dî wek tê şewitandin îja carna wek te dî tê guhertin. Ji dêlva îja fêdê bide me re xisarê bi me re dike. Di hundirê wî ya de tu lê tiştê nebaş derdikeve îja di taxrîbatê di mada me re çêdike û pişt re tu lê nir penceşêr çêdibe. Ez benî A sisiya car di qala çixarê dikin. A çara car di qala araqê dikin. A pênca car di qala helîkobakter dikin, qala mîkrobê dikin. Yanî lazim me re ji vana xwe bisitirîn. Îja ez benî ji bona me re van nexweşiyana me re zû pê derxîne û ji bo me re zû nas bike û me re nexweşa derman bike lazim me re endoskopî bike. Bi kamera bi ziravokî me re bi devê nexweş û dadikeve sorsorka nexweş û pişt me re dadikeve mada wî û me re tê heta vî rovîkê ê bin madê me re lê mêze dike me re dinere hela eceb birîn heye tune ye pençeşêr heye tune ye me re zû pê derxînim. Bê endoskopî nabe ne wisa mamosta. Ê ez benî yanî wadê. Gelek nexweş ji endoskopiyê ditirsin. Ê wadê me re xwe mexdûr bike wê çaxê tu lê ne penceşêr carna Li mere de pêş deri piş mere bi xwe dihisin. Ana zat min ji vêya min dixwest bigota ana penceşêra a madê a li welatê me 10% hîn em zû ferq dikin, em fehm dikin. 10%. 90% derbasî goştê din bûyî, made xetimandî, sorsor xetimandî, rovî xetimandî hînê nuh em pê dihisin. Tu lê neri nexweş tê bûyî bûyî çerm, bûyî çerm westî. Yani bela ku zeyîf ketî û xwarin di qirka wî de hî asê dimîne, di mada wî hîn asê dimîne, hîna nuh tê dibe de doktor tê çi bike bike. Ê çê nabikî. Ma wê çaxê zatin penceşêr li her derî bela bûyî. 90% dereng tên nexweşê me. Ana bela ku nezaniya temeşevanê me heye, em dixwazin vêya li ber kevin û endoskopiyê netirsin. Ana li welatê Japonya, welatê Japonya bela ku ew jî. Xwarinê ê şewat, ê bi goşt, ê mehsî wan jî pir dixwar. Demekê li wan jî ev penceşêra madê zehf çêdibû. Belê. Îja halo kirin tu yeqîn bike belkî emrê wan ê 30 salî ê 40 salî hema her sal bi endoskopî qirka wan dinerin û dadikerin mada wan. Belkî acizbûna wan jî tune ema divê min e belkî penceşêr çêbibe hey wadê kanser zû çêbibe em zû wê ferq bikin em ê ema piçik emeliyatek çûçik bikin tê jê xelas bin. Weke qaîdeyek yanî. Îja ji ber wanî ana li Japonya vêya halo pêş diçûyê penceşêra a hînê nuh çêdibe zû tê fehmkirin, zû tê tespîtkirin û zû nexweş jê xelas dibe. Ev jî hişmendiyeke lewra mamoste yanî li welatê me jî heta em nekevin em naçin nexweşxaneyan. Ê wadê tu erê tu kes jî mîsalên Xwedê neke Xwedê muhafeza wadê mere ket û mere tê cem doxtor ma reben ke doxtor haşa ne Xwedê ma wî çer bikim ew jî çi destî wê bê bike ama nexweşî lê bela bûyî çûyî. Ji ber wanî lazim mere ji endoskopiyê netirse mere endoskopiya xwe çêke mere pêk bîne Endoskopî jî ne wek wextê berê yî ana pir rehet bûyî, du deqeyî, sê deqeyî, te dî doxtor ew ê bi qemera wê têkev sorsorka te û mada te û rovîka te du deqa derdikeve, hey birînek hebe, hey penceşêrek hebe, hey kansêrek hebe, mere pê dihise û mere xwe derman dike, ya de Xwedê mihafeze mere xwe emeliyat dike, mere jî xelas dibe. Belê, belê rast. Îja ez benî ana evan nexweşiyana yek dinê jî sebebek wê Te dî vî zemanî wek bûyî adet, bûyî usûl, te dî dibê xemgînbûn, dibê stres, Belê. dibê keder. Nexweşiya zemanê me, stres. Erê, erê, erê. Çawa ana çixare, çawa ana qehwe, çawa vexwarina gazoza, te dî zûkirina a xwarinê em bixwin. Te dî wek bûyî qaîde em bê himdî xwe em xwarinê dixwin û em dadiqurtînin. Îja vî vî wextî de vî demî de stres jî bûye. Hin însan ji xwe dema ku stres dibin xwe didin xwarinê mamoste. Stresa xwarinê dixwin. Erê. Îja ez benî hat bîra min li ser stresê li ser xengînbûnê çîrokek kurmanca heye di nav kurmanca de zaf xweş e. Ez dixwazim tu hûn ji wê temeşevanê me bipirsin. Hey ê zanibe hebe berqe ji me re bersivê binivîsînin. Çîrokek li ser xemgînbûnê heye. Li ser xemgînbûnê. Tedî dibêjin yanî xemgîn nebe were şîreta lê dikin yeka pir xweş e zaf xweş a kurmanca ye. Ê ku zane bera ji me re bişêne. Erê. Bera mesaj bi mesajan bera ji me re bişêne mamoste. Îca ez benî wadê di hundirê penceşêrê de mîdê de penceşêr çêdibe halo goşt çêdibe. Halo goşt çêdibin. Halo goşt çêdibin. Weke ûr em karin bibêjin. Erê, erê. Goştê wan mezin çêdibin û ja dawîkê avan dernê me dixetimînin, nahê li xwarin dakev jêr. Îja a sorsorkê jî, penceşêra sorsorkê jî bela go ava ava madê her tim were vedigere sorsorka me re, her tim vedigere sorsorka me re a li vê derê çêdibin. Îja xwarin tê dialiqe. Danake. Ji vê derê xwarin tê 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 danake bijir. Yani penceşêra sorsorkê vê derayê a madê vê derayê ez benê. Îja ji ber halo lazim mere zû mere vêya fehm bike û mere xwe jê xelas bike yana na penceşêra vana zehf dijwar e. Îca piştî ku mirovek bi pençeşêrê ket, pençeşêr bi wî re derket, bi wê re derket an jî yanî pêvajoyeke çawa dest pê dike? Yanî piştî ku pençeşêr derket, tedawiya wê çawa çêdibe? Ez benî wadê me re zû vê penceşêrê fehm bike, ana cîhaznî nuh derketine wek te dî me re goşt biqeşêrê. Goşt me re biqeşêr wê cîhazê me re wî goştî jê dike, me re dişewitîne, Nehû ji me re emeliyat jî bibe. Ana li Japonya vêya dikin. Yani bela Bê emeliyat. Yani bela ku zû tê fehmkirin, hînê penceşêr wadî hînê çûçik bi tê fehmkirin û ji wê derê bi cîhaz wê wî goştî jê dikin. Îja li welatê me bela ku dereng tê fehmkirin, îja mecbûr tu madê jê ke. Îja mere mada wan jê dikin. Wadê emeliyat dibin, mada wan jê dikin. Wê madê jê dikin û sorsorkê û rovî em bi hevdûr girê didin û made te dî wek ji wê dirê namîne. Îja piştî wê te dî dibêjin kemoterapî, radyoterapî ewana em dikin û yanî demek hinkî zehmetî ye. Îja mere dixwaze berî Tehdebûnek hal û mezin çêbibe, mere wêya fehm bike. Îca yan dema ku pençeşêr tedawî dibin mamoste. Dubare dibe gelo hin hin pençeşêr hene yanî piştî salek du salê din piştî ku tedawiya nexweşan xelas dibe piştî demekê din dîsa derdikeve holê. Di pençeşêra mîdeyê de tiştek wisa heye gelo? Ê ez benî zaten wadê emeliyat dibin. Yanî wadê emeliyata mezin dibin, madê hemî jê dikin. Madê hemî jê dikin. Îja wadê hey penceşêr hinkî lê zêde kiribe, derbasî laşî wî ê din dibe, ha wê çaxê te lê nir salek dinê, du salê dinê te lê nir car di penceşêr di cîkî dinê xwe xuya kir. Yanî di kezeba wî reş derdikeve, di rovî wî derdikeve, di pişka wî derdikeve, di kezeba wî ya spî derdikeve, di mejî wî derdikeve. Yanî penceşêra madê hinkî belago zehmetî ye. Ji ber halo em dixwazin nexweşiyê me yanî berî penceşêr wan re çêbibe ji vêya xilas bibin. Belê. Îja mamosta em hin pirsan dewam bikin. Lewra pirsê me pir ser serê hevdû tên. Ez dibim ew bersivan be jî wa hat ji hezexê. Wala hîn ka ez binerim. Hîn nehatiye mamosta tu zanibî tu bêje. Hîn nehatiye bixabin. Ji Qoserê pir mesaj tên. Nawa li vê derê jî ji hezexê hatî ji bersiva me. Ji hezexê ji gundê Batêlê ji malbata Hesê Hecî Tahir ji me bersiv şandî wî pê derxistî. Mala wî ava, mala wî ava qala çîroka Hoste Necar kiriye. Hoste? Hoste Necar. Hoste Necar. E. Wext dema we hebe pişkî qal. Bele bele kerem kin wextê me heye. Mala wî ava silav û rêzê me ji Hecî Tahir re bi. We halo gotî Gotî carkê hebû, carkê tune bû, dibê rehma Xwedê li dê û bavê hazir û temeşevan û godara be. Dibê li welatekî mîrekî zalim hebû. Zaf zalim bû, dibê ehlê wî beledî ji wî zalimî îllallah kiribû. Îja dibê demekê dibê ew mîra derdikeve Nav welat û sikak sikak digeri, li kolana digeri, dibê ka hela gelo ehlê min çawa ne? Dibê wê çaxê çav hurmetekê dikeve. Ew hurmet jî dibê li ber şibakakê rûniştiyê û hevgir dirêze û radibe dilê wî dikeve wê pîrekê hurmetê. Radibe vedigere qesra xwe, ba wezîrê xwe dike, dibê ka hela bipirsin. Bê ew hurmet ji ku yê, kî yê, pîreka kê yê? Dibêjin welle ew hurmet dibê pîreka yekî xerat e. Dibê pîreka yekî xerat e. Ê dibê ka ba vî xerata kin. Îja tu dî dibêjin zalim ji bona zulma xwe veşêrin û pê nehesînin, dî wek ji xwe re manakê bivînin. Dibê lazim bi şiklekî, sûretekî çêkin. Dibê ê bergevanî wî derin wî xeratî tînin, çeplî wî digirin û wî tînin. Tînin cem mîr. Dibê mîrê min tu ji min çi dixwazi? Dibê wele daxwaziya min ji te ye. Heta sibê lazim tu hezar darbestî tu çêke. Heta vî wextî. Hezar? Darbest. Darbest. Dibê mîrê min dê çawa heta sibê Ez ê heta sibê vî vî demî ez ê hezar darbestî çêkim. Ê dibê wala ez dizanim va wextê te dest pê kir. Wextê te dest pê kir dê ji va tê ji me bersiva bide her dikanka xwe û lazim kes jî alî te neke û tu tu cî jî nestînê tu hezar darbestî tu çêke. Û dibê la dibê halo dibê ê xerat bi keder û bi huzun û bi dilşewat vedigerin malika xwe, nar dikana xwe. Deri lê ne hurmeta wî li malê yî, hurmeta wî jêr çorbe çêdike. Hurmeta wî dibê ez benî xêr tu îro tu zû hatiyê. Dibê ma tu nizane, dibê fermana daliqandina me hatiyê. Dibê xêr çer bûyê radibe çîroka xwe jêr qal dike, dibê wele mîr gotiyê heta sibê vê vê demê tu hezar darbestî tu çê neke ez ê te daliqînim. Ê dibê dibê ka her dikanka xwe her ji xwe re darbesta çêke. Ka dest pê bike. Dibê ma ez benî ma darbest çêkirin ma mîna çorba te yî dibê ma çorba te yî hezar darbestî zê çawa çêkim heta sibê. Ez çiqasî bişixulim jî ez nikarim hezar darbestî çêkim heta sibê. Îca dibê pîreka wî çorbê dîtine ber wî dikina bi çorba di qirka wî û nare. Nikar bixwe. Dibê wadê tê razanê pîreka wî dibê de ka razê dikina bi ranazê vîya hey xwe alîkî diqulipîn vî alî diqulipîn vî rixî xewa wî nayê. Îca pîreka wî radibi şîretekê lê dike. Ev şîreta di nav kurmanca de zehf navdar e. Wadê yek xemgîn dikeve, dikeve tengasiyê, dilşewat dibe vê şîretê lê dikin. Ji vêya peyva hurmeta hostenecar e. Dibê hostenecar, rake wek her car, xweda yek e, derî hezar. Dibê hostenecar car xewa wî nayê. Dibê carke bê hemdî xwe xewr der diçe. Dibê lê ner bûyî sibe û wa kupkupa derî ye. Dibê dibê min va hurmet va hatin min bivin, min daliqînin. Dibê hîne demê min jî tije nebûyî ha wextê min jî tije nebûyî va hatin. Radibê şibakê vedike lê lene bergevan in, leşker in. Dibê xêr û hatine çi? Ma hîn dema min jî tije nebûyî. Dibê çi dem û çi wext dibê zû û derî vek û zû were. Dibê xêr ma çer bûyî. Dibê ma do bi şev mîrê me mir. Do bi şev mîrê me mir zû wer jêr darbestekê çêke. Dibê hûn henek hat dibê dibê çi henek dibê bi rast em dibê dibê ka zû werin. Îca wadê zilam pîreka xwe vedigere hurmet car cêr dibêj dibê. Dibê hoste necar ma mişter nego rakevo kercar xweda yek derî hezar. Îca wadê me re xengîn bû wadê me re bi keder bû lazim me re hertim zanibe piştî şevê ro heye. Piştî tengasiyê firehî heye, piştî şûnê şahî heye û lazim mere kederê zêde bi xwe re çêneke. Û plana Xweda Teala jî her tim heye ne wisa mamoste. Em çika xwe xemgîn jî bikin, em çika tişta bifikirin jî Xweda Teala bêje çi ew e ji xwe. Ana kîjan nexweşî tê ba me tu yeqîn bik bi hemiya re keder heye. Yanî te dî em li mada wan dinerin. Derdê her kesê ye mamoste. Yanî ana evê gastrît sebebek wê jî a tîn xengînbûn were dilşewat. Stres e ne? Em lê nerin hundirê mada wan de birîn tune, kew tune ama car de ji ber wê xengînbûnê û ji ber wê dilşewatbûnê tu lê nerê gastrît wan çêbûye. Ji ber halo lazim Yanî mere ruhê xwe, alema xwe, mere hinkî firehî bigire, mere gelek tiştî mere ji xwe re neke derd, mere neke stres, mere xwe neke xengîn. Erê ez benê. Belê. Îca em pirsan dewam bikin mamosta lewra pir pirs hene. Ez dixwazim em gişa bibersivînin. Ji Qoserê jî gelek silav hatine mamoste ji bo te. Bera temaşevanên me pirsên xwe bişênin. Piştî muzîkê em dest bi îca bersiva wan bidin mamoste. Kerem ke Sîla. Em bi stranê dewam bikin. Mala te ava Îsîla gelek spas dikim. Îca em bi pirsan dewam bikim bîneyên ezîz. Ji ew kê navê çi Ramazan Ölçer bawer dikim ji Koserê mesajek şandiye. Dibêje silav û rêz ji we re ez gelek silavê xwe ji we re dişênim. Em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin. Bi mamoste emeliyata min kir. Emeliyata ziravê. Lê dibe piştî ziravê gelek gaz ji min re çêdibe mamoste. Dibe gelo sedema wê çi ye? Tu yeqîn bike. Piştî emeliyata zirav. E. Yani piştî zirav. Xwe dibêje ez gelek memnûn jî ji mam. Xwedê jê razî be. Xwedê şîfayê bide. Yani piştî nexweşiyê zirav carna hinek nexweşiyê me tên halo dibêjin dibê lepixandin di hûrê min de heye, di zikê min de heye. Belê. Îja tu yeqîn bike em ji van nexweşana re em dibêjin zehf avê vexwin, gelekî avê vexwin û tevgera xwe zêde bikin. Yanî wadê xwe xwarin xwar tevgerê zêde bikin ji bo ew xwarin bêtir bi xweşî dakeve. Zûtir were mihandin. Bê mihandin. Belê. Û a sisî ya em dixwazin nexweşiyê ku ê lepix wan çê bibe em dixwazin xwarinê hozayî bixwin. Xwarinê xwezayî. Ê fêkî. Fêkî mere zehf bixwe. Mere çi xwazî fêkî zehf dixwe yanî rovîkê mere bêtir xweş dişuxulin. Bêtir bi sur'et dibin û ew lepixandin bêtir zûtir derbas dibe. Ema bi pirayî ana nexweşiyê me kurmanciyê me avê hindik vedixwin. Welatê me jî zehf germ e. Tenê havînê av tê bîra min ne wisa? Erê. Yanî mere çi xwazî av Zêde vexwe hexusana bi xêr e, hexusana ji laşê me re bi kar e. Ji ber hal û lazim me re avê qut neke û me re fêkî, hozayî, me re zehf bixwe û xwarinê me re şîvê me re jî têdî wek ew rexê me ê botan, ê torê, ê zozana lazim me re xwarinê bi pincar, xwarinê gîha lazim me re wana bêtir bixwe. Ana em heme elimî ne goşt û goşt goşt ew goşt heme Yanî piştî demeke pêvtir îca dibi xisar û li me re vedike. Her roj jî nabe na mamoste, her roj jî goşt nabe. Her roj jî nabe. Belê. Ji Çanakkaleyê mesajek hatiye mamoste. Dibêje ez gelek silav dikim ji bo bernama we, gelek kêfxweş im ji bernama we dibe gelek xweş derbas dibe. Mala we ava gelek spas dikim. Dibe her tim mîda min dişewite. Gelo ez hêdî hêdî av vexwim wê tesîr bike? Ez benî tu yeqîn bike fêda avê heye. Wadê me re hê avê hindik hindik vexwe ew yek û me re xwarina xwe jî hindik hindik û pir car me re bixwe. Yanî rojê ne du neqil sê neqil tedî me re karibe bike çar pênc neqil ama hindik hindik parîk parîk me re bixwe. Me re ji nifkê de wadê me re mada xwe dagire Me re mada xwe tije bike, a wê çaxê giranî di mada me re çêdibe û barê karê mada me re zêde dibe û wê çaxê êş çêdibe. Ji ber hal û ana em dixwazin nexweşiyê me xwarina xwe hindik hindik ama gelek carî bixwin. Tedî mesela sê neqil, çar neqil ama parî parî bixwin û mada xwe jî wadê ez benî wadê xwarin lazim bi xwarinê tije nekin. Yanî tedî dibê hedîs dibê mada xwe bikin sê par. Parek dibê bikin xwarin, parek bihêlin ji bo avê û parek jî bihêlin ji bo hewê. Yanî lazim me re parê mîdê bikin sê par. Ji anayê me pirê me tu dî kurmancê me heta ji wan hebe dibê qey xelayî tu dî mada xwe tije dikin. Înca piştî madê xwe tije dikin înca xewa wan tê. Tedî bela ku bar giran dibe, bar giran dibe ji xew tê. Îja li ser radizên jî ji xwedênek ew xwarin tedî jêr dibok ji eriyanê. Jêr dibe zehmetî. Belê rast e mamoste. Pirseka din hatiye dibêje zirarên dermanên mîdê heye gelo? Bes pir dermanan dixwin ev zirareke çawa dide mîda min? Ê ez benî tu yeqîn bike ana nexweşiyê min jî wadê tên ba me ez ji wan re qal dikim ez dibê min e hebê hebkê me mî madê te dî wadê hûn nexweş ketin heyvekê du heyva sê heyva bixwin û pişt re hûn baş bûn dev jê berdin. Yanî demekê qut bikin wadê hûn baş bûn. Wek şixulê du meha ez bên bixwin û piştî du meha pêvtir tedî weya qut bikin ber qeher tim nexwin. Ê elbette ev derman jî hemû kîmyasal in yan ne tiştê tabiî ne. Yanî evana dermanê ê madê asîta mîdê kêm dikin. Wadê her tim asîda madê jî kêm bibe ê ne me got ew asîda madê tedî goşt hûr dike, mîkroba dikuje. Wadê ew asîd kêm bibe, îja carna çê dibe mîkrob, tiştê nebaş ji mada me re û serrastê rêviyê me re. Yanî wê çaxê muşkîlatek mezin çê dibe. Ji ber halo em dibêjin te dî ê go gastrît wan hebe, ê go mada wan de kewinandin hatibe çêkirin, di rovikê wan de kewinandin bîrîn hatibe çêkirin, em ê em dibê du heb du meh du heyva du meha hebka xwe bixwe û dawîkê dev jê berde. Li hinkî şirûbê ez bi xwe ez dibêm hinkî dirêj pêk bînin. Şirûb pir xisara wê tune ye. Yanî şirûbê carna ez dibêjim şev. Veya ku beriya ku xwarinê dixwin ne wisa ji bo ku mîdewan rehettir be. Piştî berî xwarinê çê dibe piştî xwarinê jî em dixwazin şirûbê vexwin ji bona Te dî wek hundirê madê wek biseyînîne. Te dî me got hundirê madê de wek zarek heyî, wek qalikek heyî. Îja wadê ew şirûbê vedixwin, ew şirûb dere wek hundirê madê diseyînîne, wek kirs dike. Îja dihêle ji bona te dî ew asîd derbasî goştê madê nebe, yanî xisarê çêneke. Ji ber halo şirûbê madê carna ez dibêjim şeş meha hinek hene mesela a êgo reflû bi wan hebe Em ez dibêm salkê jî hûn karin pêk bînin. Em dibê Ti zarara wê tune ye. Belê pirsek hatiye dibêje dema ku ez tiştekî germ dixwim an jî vedixwim dibê cî de di zimanê min de di ser zimanê min de weke weke ku birînek çêdibe. Hesteke weke birînek çêdibe. Dibê gelo sedema wê çi ye? Ez benê rast ana hinek nexweş hene xwarinê germ wadê dixwe hundirê devê wan hundirê sorsorka wan de birîn çêdibe. Yani vêya lazim Mere li ser wê bikole ka bê ew mana mana wê çi ye. Carna êvana kêmasiya wîtamîna jî bi wan re heye. Ê ku kêmasiya wîtamîna bi wan re hebe jî di devê wan de di zimanê wan de her tim wa birîn çêdibin. Heta hinek hene wa tên cem me zimanê xwe derdixînin li zimanê wan bi wî qet qetî wa ji hevdu qelişîne wa her tim birîn in. Carna dibêjin mamoste ev şeş meh e, ev salek, du sal, hinek hene pênc sal, deh sal Were zimanê wan di her tim birîn heye. Qelişê ye. Qelişî ne, rehet nabin. Ya ji ber bêwîtamînbûnê ewil çêdibe û ji ber carna Xwedê neke diranê xerabe be, di qirika wan de îltihabat hebe, a wê çaxê mîkrob derbasî zimanê wan jî dibe. Belê, belê rast e. Ev jî gerek herin doktoran lêkolînê bikin ji ber çi ye gelo. Erê ez benê. Ji Nuseybînê Kahraman Aydin mesajek şandiye. Dibêje dema ku ez xwarinê dixwim ez nikarim bimehînim û dibê gastrît min re heye. Ez ê dê nikarim xwarinê pir bixwim. Ji 80 kîlo ez daketime 70 kîloyê. Dibê heta sê sibê ez nikarim razêm. Ê ez benî wek bîska de me qal kir yanî ewil lazim ev ev Sulman kederê ji xwe re çê neke. Dilşewatiyê ji xwe re çê neke. Ji xwe nexe stresê. Ew yek. A duduya Li wadê xwarin xwar lazim heta çar pênc saeta ranezê. A sisiya piştî xwarinê lazim tevkerê bike ji xwe re bimeşe. A çara xwarin xwar berqe goştê şewatî, goştê biraştî berqe zaf nexwe. Heta ji wî hebe nexweşê halo ez dibêjim goştê kelandî bixwin. Goştê kelandî, ew goştê mirîşka, sînga wan, sînga wan wadê me re dikelîne goştê mirîşka ji madê re zaf baş e, ê kelandî. Li ê qelandî, li ê biraştî ewana ji madê re taden e, ji madê re eziyet in. Ê ku di mada wî de ev nexweşî hebe, gastrît hebe, berqe ji xwarinê ê şewat, ji xwarinê biraştî, ê şewitandinî xwe dûr bike. Heta ji wî hebe goştê di nav avê hatibe kelandin. Bi pirayî jî goştê mirîşka ê sînga wan wadê dikelîne û dixwin nexweşiyê me. bi îzna Xwedê jê zehf kar dibînin. Ji vî nexweşiyê xwe jî ez silav û rêza xwe dişînim. Xwedê şîfayê bide. Înşallah vana bîne cî û hebka xwe a meadê û şurûba xwe vexwe ew ê çêbe înşallah. Înşallah mamoste. Dibêj silav ji ber e Suleyman Xoce li Qoserê pir tê hezkirin. Di pirsa me jî pirsa min jî ev e. Reflûya sorsorkê kîjan xwarin an jî sebze û fêkî em bikar bînin ji bo reflûya sorsorkê dibêje. Yani reflûya sorsorkê wek me got wadê me re xwarinê ê ku baharat me re zehf bixwe û wadê me re piştre razî ya da hinek kes hene teyî nava xwe jî dijdînin. Him him qelew in û him nava xwe jî dicînin. A ewê çaxê tu lê ner ew xwarin sorsorka wan vedigere û di wir de tirşayî çêdike, di wir de şewatê çêdike. Ji bona sorsorka me re di birîn çênebe heta ji me re hebe me re xwarina a pir a pir germ û a pir cemidî me re nexwe û me re xwe bielimîne yanî xwarinê hozayî. Ana tu dî hinek hene Tê qal dikin dibê ava qarnibiharê, niza zencefîlê, niza ava petat a kartola, dibê wadê mereve xwe, dibê vana ji bo gasîtê, ji bo refliyê baş e. Tiştek wisa heye gelo? Ê tê qal kirin hinek nexweşiyê me van tiştana dixwin, hinek hene nane ji xwe re dixwin, hinek hene ava lehanê dive dixwin, yanî lehana dixwin û hinek hene tedî tirşiya sêva Turşî, a a a qit ya jî heye. Turşîna belê. Turşî jî te dî tev avê dikin, hinkî zelal dikin û vedixwin. Wadê her rû hindik hindik vedixwin. Ew jî dibêjin yanî êşa mada mere kêm dikin. Û hinek nexweş jî hene yanî şîr vedixwin hindik hindik. Ha. Sê qurp şîr vedixwin. Yanî gote goteka wisa jî heye dibe. Dema ku mîda we têşe sê qurp şîr vexwin ji bo êşa mîda we here rast e ne rast e. Ez bentî dema berê wextê berê Heb tune bûn, wê çaxê her tim ew şîret hebû yan digotin te dî şîr vexwe. Şîr vexwe hindik hindik ama ne got te dî mada xwe tije şîr bike. Hindik hindik wek mana şîfayê me re sibê zû, nîvro, esir, êvarî, bi şevê me re wek du sê gul vexwe dibêjin ew jî ji bo madê zehf baş e. Le yekî di mada wî de kewandin hatibe çêkirin, birîn hatibe çêkirin, dibe wê çaxê berqe wê demê tenê şîr nexwe, dibe wê çaxê kare şîr te dî asîda mîdê zêde bike û tahdebûn bêtir li mada wî bê kirin. Dibe ji ber halo di wê demê tenê berqe nexwe, le demê dinê wa hindik hindik mere şîr vexwe, înşallah bi xêrtir be. Li ez benî ev veya ji heyî ana hinek hene dibêjin ma me şîr xwar em pê xisme xisar dî. Çima vê heyî ez benî? Bela got piştî zarobûnê me terka şîr kiriye. Îja wadê me re terka şîr bike demek derbas dibe du sal pênc sal ew şîr wek ji laşê me re dibe xerîb. Wadê me re nuh dixwe mada me re rovîkê me re pê dêşe. Dibe me re hêdî hêdî laşê xwe jî bielimîne. Hêdî hêdî bielimîne. Îja ana a got pir em elimîne çi mast û dew e. Ha, mere mast û dew jî kare pêk bîne. Mere mast jî bixwe her xwarinê de mere mast bixwe ew xwe mast jî û dew jî yanî dibe maneyê ku di mada mere de taxrîbat çêbibe, teşqele çêbibe. Belê. Pirseka din hatiye Turan Kavan ji me re şandiye dibêje deh salê deh salê wê vaye deh sal di mîda min de êşek tine ye. Lê dibê qurpikê min her tim tê. Yani jê re tirkî bêjin geyirme. Dibe endoskopî min re kirine yani kamera daxistin qirka min lê nertin bê gastrît heye. Dibe wê çawa derbas be? Ez benî tu yeqîn bike qirkekiltandin yanî yek jê te dî dibêjin nexweşî ê ku bi keder ê ku bi stres dibê pirayî dibê bi wan re çêdibe. Heta carna em nexweşê halo em dişînin cem doxtorê ê nörolojî ê ku psîkiyatrî em dişînin ba wan yanî ew dermana bi wan didin wan ew dermana pêk tînin tu lê neri ji wan jî îstîfade dikin yanî nexweşê halo pirayî tu lê neri stres bi wan re heye keder bi wan re heye ew yek û a duduya hey wadê çixarê vexwe Ev nexweş lazim terka çixareyê bike û çixareyê jî tedî pêk nîne. Qehwe, qehwe car di wadê zehf qehwê vexwe ew jî di mada wî de û di sorsorka wî de kare teşqelê çêke. Û li xwarina xwe jî qate bi. Bi îzna Xwedê Xwedê wê şîfayê bidê. Amîn înşallah mamoste. Mehmet Alî Gümüş me re mesajek şandiye dibêje ez gelek silavê xwe ji mamoste Suleyman re dişînim. Her wekî din dibe pirsa min ev e dema ku zirav tê rayiştin bi piştî ku emeliyata ziravê em li çi baldar bin? Yanî baldarbûn piştî emeliyata zirav ême bi xwe tedî belago zirav wek ji wê derê qut bûyê û zirav li wê derê nîne ji bona laşê me re heta bielime ez dibêm bi kêmasî 15 ro li hûn karibin heta heyvekê mehekê ez dibêjim goşt, xwarinê biraştî, xwarinê giran ê ku biharat me re zêde pêk nîne heta ku ew damarê ê men ê zirav dikeve dewsa zirav heta xwe fire dikin û heta ku ava zirav têra xwe çêdibe. Yanî piştî emeliyata zirav mere hema piştî wê rokê du roja mere xwarina giran bixwe wek barekî mezin li ser laşê mere çêdibe yanî laşê mere nikar wî barî rake yanî li jêr dibe tade. Li wadê mere zirav distîne zirav emeliyat dike ji bona zirav belago tune yê Tedî zirav wek lepoxekê yê tije ava ziravê wadê xwarin tê dibe gul bi xwe bera ser dide. Wek tî depoyekê yê, wek embarekê yê. Îja wadê zirav tune be ji dewsa zirav dam rehekî mezin heye, damarekî mezin heye ew xwe fire dike û dibe wek xwe dike wek embarê jî. Ava zirav di wê derê dimîne û wadê ja xwarin tê Di wê derê de ew xwe av xwe berdide û wê xwarinê dihilîne. Ji ber hal û 15 roja hêvekê xwarina giran nexwe înşallah ji wan xêrtir e. Mehmet Ekrem Karaboğa ji Qoserê mesajek şandiye mamoste. Dibe gelek silavê xwe ji mamoste Suleyman re dişênim. Her wekî din bê pirsa min jî ew e. Dibêje dema ku mirovek her tim xwe westiyayî, betlandî hîs bike û dibe her tim dixwaze razê, dibe gelo sedema wê çi ye? Nizan bi mîdê têkiliya mîdê û betlandin westandin heye nizanim ama pirseka wisa hatiye mamoste. Xwedê jê razî bi ji Hecî Ekrem razî bi Xwedê şîfayê bidê. Yanî ana stewandin betilandin sebebê wê zehf in. Yanî eceb Xwîna ev nexweşî kêm e, carna xwîna nexweşa jî wadê kêm be, yan dixwazin her tim wa razên, her tim ma biwestin. Wadê xwîn kêm be. A dudiya wadê wîtamîn di laşê wan de kêm be, car dorê betilandin çêdibe di laşê însan de. A sisiya Xwedê neke wek stres, wek keder, wek xengînbûn hebe, wê çay car di her tim betilandin bi însan çêdibe. A çara wadê nexweşiyê dila, nexweşiyê qelb bi nexweş re hebe, wê çaxê naxwaze tevgerê bike, dixwaze her tim rûnê û razî. A pênca wadê Xwedê neke nexweşiya gurçika hebe, Gurçik hebe, bela ku tiştê şe'rî xweşik dernakeve, car de ew jî dibe mere xewr here, mere bibetile û mere biweste. Yanî li ser vî nexweşî lazim loka mere bikole, mere pêk Dibe lêkolîn were kirin. Belê saet xweş mamoste. Ji Mêrdînê Seyfettin Ağırman mesajek şandiye. Dibêje di serî de ez we tebrîk dikim ku programeke wisa xweş hûn çêdikin. Û dibe ez gelek silavê xwe ji we re dişênim, em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin mala wa we. Û dibe pirsa min jî ew e, dibe ji bo ku mîda me bi qewet be, dibe em çi bikin? Dibe li ser medyaya civakî her kes êdî bûye doktor û tarîfên parêza didin, lîsteya parêzê didin. Dibe em wan bikar bînin, lê em biçin ba pisporekî, em ji doktoran bipirsin. Dibe êdî medyaya civakî ji tiştên şaş Gelekî tên parvekirin mamoste û hin kes jî li gorî wan parêzan dikin dixwazin kîlo bidin. Dibe ev zirareke çawa dide me? Pirseka wisa hatiye. Ez benî heta ji mere hebe lazim mere li însanê zane godar bike û mere bi a zana bike, mere bi a her kesî neke. Yanî bi pirayî wek bav û kalê xwe, wek bapîrê xwe lazim mere xwarina xwe bike wek a wan. Me bîska dinê jî qal kir, yanî wan çawa dikir û em çawa dikin. Ana em pirayî em şipiya xwarinê dixwin. Yanî em du sê deqa de em dadiqurtînin û xwarin derin mada me re û dibe sebebê di mada me re de ev nexweşî çêbin. Lazim me re jî wek bapîrê xwe, kurmancê xwe yê berê me re rûnê li ser sifrê. Zilam û hurmet û zarok û bi hevdûr xwarina xwe xweşik hêdî hêdî bixwin ji bona ji wê xwarinê xêrê û team bistîn. Û a duduya heta ji wan hebin xwarina xozayî, xwarina a bi pincar, a bi giya meriv bixwe ew xwarina xozayî a pincar wek dibe sitirandina mîdê jî dihêle ji bona asîda mîdê, ava mîdê ji bona negihêj goştê mîdê û made mere pê xisar nebîne. Ji ber halo mere çiqasî xwarina a hozayî bixwe bi xêrtir. A sisiya mere jî wek bav û kalê xwe mere her dem mere tevgerê bike. Mere tevgerê bike û mere bimeşe. Yanî mere xwe zexel neke. Anha Ez benî heyatek me yê halo yê çê bûyî heyatek zaf xerîb e. Tu lê neri li van van beledênê mezin, van welatanê mezin, bajarê mezin tu lê neri bav û pîrek hîne dibi saet heyşt û neh hîne nuh digihêjin mala xwe. Hîne nuh saet heyştê şevê yî, nehê şevê yî hîne nuh ew ê xwarinê çêk û xwarinê bixwin. Yanî heyatek halo çêbûyî zaf xerîb çêbûyî. Îja saet heyşt û neha hîne nuh şîvê dixwin. Û piştî wê şîvê jî wext dem namîne zaten tevgerê bikin, tevgerê bikin e yanî belago heme dişuxulin biro û pişt re te dî bi tirkî dibêjin trafîk û nizam me ji filan tişt û filan tişt dibê wele em dereng em gihaştin mala xwe me bi zorê me şîva xwe pêk hanî û me bi zorê şîv çêkir û bi eceleyî bi sur'et şîvê dixwin ji ber halo jî Li heta ji me re hebe, me re car di veger demê berê. Me re di veger demê berê, me re şîva xwe zûtir bixwe. Me re zûtir bixwe, me re nehêlê derengê şevê. Ana kurmancê men ê binxetê demekê ê wan xwarina wan serrast bû. Xwarina wan serrast bû. Lê ew jî paşîv dixwin mamoste. Yanî xwarina giran wan digot berşîv. Esirkî dixwarin. Îca paşîv jî dixwin. Îc le paşîva wan ê ku ê zanê wan ê berê wek halo niha nedixwarin. Yanî sênikek mas bû, çeqilmas bû, tasek dew bû. Yanî wek ê halo nedixwarin. Yanî kurmancê me yê ê binxetê yanî demekê wan xweştir dixwar. Xwarina wan bêtir sihet bi sihet bû. Bêtir bi xwezayî bû ne wisa. Mamoste pirsek hatiye dibêje mîda min ji piştê ve têşe yanî ji pişta min êş davêje mîda min. Bi gelo sedema wê çi ye? Ez benî ew nexweşê halo ê ku pişta wan ji ber mîdê dêşê tu yeqîn bike lazim mere li ser wî nexweşî xisûsen mere zehf bisekine. Xwedê neke carna Di nexweşê halo de, di hundirê mada wan, di hundirê rovikê wan de kewandin çêdibe, birînî mezin çêdibe. Ev nexweşê xwe ez dixwazim zû her hekîm, zû her doktor û endoskopî bike û hey înşallah tuneyê hey hebe di hundirê mada wî de, di hundirê rovikî wî de wê birînê zû derman bike bi xêrtir e. Xwedê neke ew birîn halo dewam bike, kare lê zêde bike, kare Xwedê neke Mîda wî qul bibe, rovîkî wî qul bibe û wê çaxê emeliyat heta der emeliyatê ji ber hal û yekî nexweşekî bê ji ber mada min pişta min dêşê ez dixwazim bi lez bi ecel ez dixwazim bigihêje doxtorê xwe û zû endoskopiya xwe bike û berqe endoskopî jî netirse endoskopî du deqe yê ne zemanê berê yê nema însan dêşê. Wan ji heş dibin mamoste? Hiç jî dibin û te dî bela ku zanebûn jî zêde bûyê wek berê nema me re dêşê. Yanî wadê tên ba me em derman em didin wan devê wan pûç dibe, qirka wan pûç dibe, sor sorka wan pûç dibe. Yanî nema madê wan jî dixele bi rehetî bi tişkî çûçik te dî tê çêkirin. Belê. Em pirseka din bibersivênin mamosta paşê em bi muzîkê dewam bikin. Lewra pirsê me pir e heta ku ji zistê me were îro em ê bersiva bidin înşallah. Faruk Mardin ji Nuseybînê Faruk ji Nuseybîna Mêrdînê mesajek ji me re şandiye. Dibe gelo ez ê çawa kîlo bidim? Ez kir û nakim ez xwarinê jî pir naxwim lê parêzê jî dikim. Lê dîsa jî ez nikarim kîlo bidim û pirseka din ji me pirsiye dibêje dema ku ez fêkî jî dixwim di mîda min de parazît çêdibe. Faruk Er vê pirsê ji me re şandiye. Ê Xwedê şîfayê bide. Kîlo derdê her kesî ye ne wisa ye. Kîlo derdê hemiya ye. Le tu wadê dikoli nexweşê halo tevgera me kêm e. Û a duduya jî. Hinek nexweşiyê me hene, nexweşînê dinê jî bi wan re hene, ewana jî li mîdê dixe. Hey nexweşek wadê şekir pêr hebe, şekerî pêr hebe, carna tu lê neri mada wan jî zexel dibe. Mada wan jî serrast helandinê çê nake, wê xwarinê naserifîne. Îja wadê di hundirê madê de xwarin pir wext tê di ma, wê çaxê tê di tahrîbatê çê dibe. Xwedê şîfayê bide nexweşê me. Amîn înşallah mamoste em ê dewam bikin. Lê me dîsa ji Esîla Eyol stranek godar bikin paşê bi pirsan înşallah em ê dewam bikin kerem ki Esîla. Gelek spas mala te ava Esîla Îyol dest xweş. Bele mamoste em dewam bikin ya pirsê me pir li ser serê hevdu tên mamoste. Ez benî divê Em jî bawer dikim ji ber te ye. Estağfurullah. Ji Qoserê, ji Mêrdînê, ji Diyarbekirê komek mesaj tên. Di vê navênê de peyamek ji min jî hat ji binxetê. Belê. Gotin em ji serê Kehaniyê ne. Gotin em ji mala gur in. Rodî û Rênas û ji Almanya Rênas şandî û Hisan şandî. Gotî mamo Tu nikari çîroka a bizinê û du karê wê bêji, înşallah em ê neqlek din qal bikin. Çîroka bizinê. E. Bi ku kurt be tu karî hebkî ji min re bêjî mamoste. Hîn wextê me heye hebkî. E te wextê we hebe zê bêjim. Kerem ke. E wan gotî got. Her tim nexweşî nabe mamoste. E wan gotî gotî mamo em silava li te dikin. Ez jî ez têm rûyê wan silav û rêzê min ji malbata wan hemiya re, ji famîlya xelê jî hemiya re. Gelek silavê xwe ji wan re dişînin. Ji binxetê re em silavê xwe dişînin ji temaşevana hemiya re. Ji hemûyan re belê. Qala ji min re şandin û gotî qala çîroka şengê û pengê bike. Şengê pengê. Kinikê me bêjin siwalê me ez dibêjim zahf in. Bi kurtasî dixwazibî tu karî bêjî mamoste an jî em pirsan jî karin bibersivînin. Loma gelek pirsên me hene. Tamê pirsê xwe. Lê ez dixwazim veya jî ji te bipirsim mamoste lewra ew jî êdî pir şaş tê famkirin. Emeliyata mîde. Me got ya berî stranê jî pirsek li ser zayîfbûnê hatibû. Heqeten jî gelek kes êdî xwe dixwaze xwe zayîf bike. Lê hin însan hene nikarin devê xwe bigirin bixavin pir xwarinê dixwin. Kîlo distênin distên her dawî jî dibêjin em ê ka em ê emeliyat bin. Lê ev emeliyat jî ne tiştekî hêsan e û her kes nikare emeliyat bibe. Îcar ji te pirsim mamosta ev emeliyateke çawa ye? Çend cureyê emeliyata mîdeyê heye ê ku ji bo ku pir qelev bûn ez bibêjim. Ê tu yeqîn bike ez benê wek we kerem kir yanî çixwas hinek nexweş hene dixwazin xwe bisitirînin jî xwe biparêzînin jî car tu tu lê neri qelew dibe tu lê nave nava wan çê dibe û zikê wan dilepixe îja dixwazin te dî bi emeliyatê xwe ji vê qelewbûnê xelas bikin. Dixwazin xwe zeîf bikin. Emeliyata vê halo ye. Yanî wadê emeliyat dibin bi pirayî mada wan, mîda wan tê jêkirin. Yanî ana ez karim li ser vî textî ez pêş temeşevana bikim. Kar nîşan bidin belê. Yanî pirayî wadê emeliyata madê çêdibe. Ev ya mada me a saxlem a temamî ye. Îja wadê bixwaze emelî bibe, emeliyat bibe, em radibin mîdê em pirê wê jê dikin. Em jê dikin, erê çûçik dikin, îja mîde halo dimîn, hewsana dimîn. Ev ya diçe. Ev der heme diçe. Ev der heme diçe. Ciyê xwe ne namîne. Erê ew yanî madê zaten dikin wek rovî. Îja ji ber halo nexweşê halo zaten heta heyvekê du sê heyva nikarin xwarinê bixwin zaten ji ber halo zeyîf dibin. Hêdî hêdî cara. Nikarin bixwin. Yanî yanî bixwazî jî di qirika wî de dialiqe, dibê ma ez nikarim bixwim. Tu lê ner heyvekê du heyvê hew avê û çorbê tenê dixwin. Ava goşt tenê vedixwin. Îca ê min bi xwe wadê nexweşê min tê ba min, ez bim birakê min. Yanî ya tê emelat emeliyat bibe ya di heytê sê meha çar meha tu hew dikare bi çorbê û ava goşt û tê avê bixwe tê halo jî tê zehîf bibe. Îca ê zanebe Yaw divê ma heyzê car ji xwarinê naxwim, hema ez ê xwe biparêzîm, parêzek wan mezin dijwar bikim, dibê ez ê pê zeîf bibim. Îja ê emeliyata a mîdê ev e, yanî em bikin çar par madê, em sê para jê dikin, hew parek tenê dimîne. Îja ev nexweşane ê ku mada xwe jê kirine, heywadê li xwe qate nebin, xwe nesitirînin, te dî bê hema wek te dî ez emeliyat bûm xelas bû, na. Tu lê ner pênc salê din, şeş salê din car di vana qelew bû, car di nava wan çêbû. Erê gelek însanên wisa jî hene mamosta emeliyat dibin cî de kîlo didin belkî 50 kîlo jî didin. Didin. Piştî sê sal çar sal em li wan dinerin dîsa eynî ne. Lê ner. Yani ew made mezin dibe gelo çawa dixwe? Erê car di fire dibe. Car din fire dibe. Tê wek tê ser sêla berê. Tê ser sêla berê. Yani dîde tiştekî elastîk dibêjin tiştekî wisa ye. Tê ser sêla berê yanî tê ser wê manê lazim mere her tim bi nefsa xwe karibe. Mere parêza xwe bike. Yanî mere emeliya jî bû xelas bû na xelas nabe. Lazim parêz heta mere sax be mere bike û mere bi nefsa xwe bike. Ana gelê me waya elimî ye. Hema tişkî bik û tê xisûtiyê dinê. Mesela te dî me got xwarinê bixwe bişîn madê bê made çawa dike berxe bike na çê nabe. Ka zê emeliyat bibim zê xwe zeyîf bikim piştre zê xelas bibim na tişkî halo tune ye. Yanî tu emeliyat jî bû wadê tu parêzê neke yanî du salê din sê salê din pênc salê din car tê kîlo bistînin car tê qelew bibe. Û talûke ye jî ne wisa mamosta yani nikare her tim meriv emeliyat jî bibe. Erê meriv nikare heme bibe. Û her wekî din balonê jî tê dixin mîde ne wisa mamoste Erê ez benî. Dixwazin zayîf bin ne tenê ku mîde wan jê. Erê ez benî. Hinek jî halo hene. Yanî ji derva vê emeliyatê bibin lepoxe ne. Lepoxe ne. Wan lepoxana em dişînin mada wan wê lepoxê em dilepixînin. Yanî em lepoxê tê de halo dilepixînin têdî wek dewsa xwarinê digirin. Dewsa xwarinê digirin îcar hindik xwarin dixwin. Bela go. Mirova rahatsiz nake mamosta weke ku her tim mîda me de tiştek heye. Mana ew e zaten. Her tim xwar yani nava me dije ye. E zaten mana wê ew e. Divê yani rahatsiz nake mirovan. E rahatsizbûn ew e yani nahêl tu xwarinê bixwe. Nalem xwarinê bixwe. Îja ê vêya dikin ê vêya pêk tînin ji 20% 30% yani zeyîf dibe. Yani 20% 30 yani veya dikevin durê mada mere wek lepoxekê û mada mere tije dike nahêl tu dî mere birçî bibe nahêl mere xwarin bixwe wek wek kerem kir her tim min durê mada mere tije ye. Îca ji ber halo hinek hene nexweşê me bi vê lepoxê pêk tînin. Bila mere karibe nefsa xwe bike û mere parêza xwe bike û mere tevger, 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 tevgera xwe mere zêde bike. Belê, belê. Mamoste em pirsan dewam bikin. Dewra zarmê temaşevanên me bixeydin. Paşê em pirsa wan pirsa wan nebersivênin. Pir wextê me jî nema. Lê veya jî bêjim hin temaşevanên me telefon dikin. Lê em telefonan nikarin wekin vekin em di weşanan zîndî de ne. Tenê hûn dikarin bi mesajan pirsên xwe bişênin veya jî bêjin. Lewra hingî ku telefon tê ez nikarim mesajan bixwînim mamoste. Dibêje beriya çar sal bavê min bi nexweşiya sîrozê ketiye û dibê çar salê bavê min rewşa wî dibê eynî ye. Bê gelo hûn çi tewsiye dikin? Ê Xwedê şîfayê bidê, Xwedê selametiyê bidê. Bera qe hekîmê xwe her tim a hekîmê xwe bike. Hekîmê xwe neguhere û şîretê hekîmê xwe bi cî bîne. Em ê ji vî nexweşî re em ê dua bikin. Nexweşiya sîrozê sîrozek nexweşiyek zehmetî ye. Xwedê neke carna di sorsorka wan re, di mada wan re xwîn dirijê. Wadê halo çêbû lazim zû bigihêjin doxtorê xwe. Yanî nexweşê ê sîrozê wekî din zikê wan qelew dibe. Av zikê wan tije dibe û xwarinê her tim bi ser rastî nikarin bixwin. Ji ber halo her tim bi ser hekîmê xwe, ser doxtorê xwe here û bi şîretî wî bike bi xêrtir bî înşallah. Înşallah mamoste. Yusuf Ziya Yilmaz mesajek şandê dibêje car caran ji nîşka ve nava min êş tê dikeve nava min û saeteka sax ew êş ji nava min dernakeve dibê sedema wê çi ye gelo? Ji nîşka ve êş tê dikeve. Ê tu yeqîn bike ev nexweşa yanî lazim endoskopî bike yanî lazim bi endoskopiyê merel mada wî û di rêvikî rêviyê wî binere yanî kare xwedê muhafeza xwedê bisitirîne kare di mada wî de rovikî wî de kare kewandin çêbibe gastrît çêbibe te dî bi tirkî dibêjin ulser yanî lazim merel weya mêze bike berqa xwe mexdûr neke berqa bi ser doxtorê xwe here xwedê şîfayê bidê. Belê înşallah amîn înşallah em bêjin mamoste Meryem Gökdemir û Aliye Gökdemir dibêjim gelek silavê xwe ji mamoste re dişêrin. Mala wan ava em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin. Ji Patnosê mesajek hatiye mamoste dibe bi mîda min bi temamî jê kirine. Bawer dikim ameliyata mîde bûye. Dibe ez dixwazim bigihêjim xwe bigihêjim mamoste dibe ez xwe çawa bigihêjim mamoste. Hûn li Qoserê dixebitin ne wisa mamoste? Qoser li Mêrdînê me înşallah. Nexweşxaneya dewletê hûn dixebitin ê ku dixwazin herin nexweşxaneya. Belê belê. Ji Konyayê Şîho mesajek şandiye dibêje Sohbeta we, muhebeta we gelek xweş derbas dibe. Dibe ez gelek silavê xwe ji we re dişênim. Em jî gelek silavê xwe ji Konya re dişênin. Dibêje ji bo mîde tiştê herî baş şîr, hinguv û hêk em bikelînin û vexwin. Tiştek wisa ye mamoste şîr, hêk û hungiv em bi hev re bikelînin û bixwin. Ê birayê xwe yî şêxo re dibêjim yanî ana ew lazim bibe doxtorê xwe. Wek me got her nexweşek laşiyê wî tedî cuda cuda yî. Îja wek kerem kir birayê me şêxo jî gotî ji Qonya yanî şîr yanî hinek nexweş hene jê vedixwin jê zêde kar tînin û hinek nexweş Hene ew jî carna dibê wele şîr li mada me xist. Ê elbette hungivê ê ku ê ku tabiî ê ku heqîqî hungivê bav û kalê me ew ê hertim ji me re derman e, dermanê heme tiştî ye. Û hêk hêkê me ê gunda, hêkê me ê baş ewana jî ji me re derman in. Ê de ka em vî hungivê ê bav û kala û hêkê ê me ê tabiî ê me ê gundî ya em karibin peyda bikin. Em ê em ê jî bixwin înşallah. Ê xwezayî ne wisa mamoste înşallah. Pirseka din hatiye dibêje dema ku ez tiştên bi rûn, tiştên bi baharat dixwim û dema ku ez radzêm aveka tal, aveka tûj tê ser devê min dema ku ez radzêm. Û dibe bêhna min diçike û weke ku Ez ê bimirim hîs dikim û ji nîşka ve ji nav cihê xwe radibim. Bi pêşeş cara ev tişt hatiye serê min û bes pir tirsiya me Ferhat ji Diyarbekirê ji me re şandiye. Bawer dikim reflûye ne wisa mamoste? Erê ez benê qala qala reflûyê dike. Yani veya bi vî şikilî bîskadinê jî me qal kir wadê ava madê vedigere sorsorka me re îja hundirê sorsorka me re dişewitîne. Ava madê wadê halo tê sorsorka me re û hundirê sorsorka me re dişewitîne û mere wa berşoşkî dibe û wa ser mada me re tirş dibe û hinek nexweş hene vedirşin. Hinek nexweş jî hene ez benî ana Xwedê ji Ferhat razî be wa hanî ser ziman hinek nexweş hen hey dikuxin. Dibe bêhna min diçike. Erê û hinek jî hene wadê radizên dibê wele ava tirş hat qirka min û ez fetisîm. Belê. Bela ku ev ava tirş vedigere li devî wî û tedî deri xertûma nefesê. Îja ji ber hal û mesela hin nexweş hene wadê derin doxtorê nefesê jî dibê hela her hekîm cem hekîmê cerah ê daxîlî ber qilê mêze bike bê reflûyat heye yan nîne. Îja ji ber ji ber wa mere lazim li vêya qate be ev nexweşî hal û em dibê wadê raza em dibê berqa nivînî wî ê ber serî wî hinkî bilind be. Bi elîfa wî jî berqa hinkî bilind be. Berqa ji bo tedî ava madê veneger sorsorka wî û berqa derengê şevê qehwê wan venexwe. Berqa çixarê venexwe û berqa şîva xwe yî a giran berqa zû bixwe berqa êvarî nexwe. Û piştî xwarin jî xwar berqa tevgerê bike, berqa zexeltiya neke. Divê baldar bin. Baldar be. Dibêje diya min de nexweşiyek heye dibe mîda wê de îltihab û ormandin heye. Dibe gelo ji bo vêya xwarin vexwarineke çawa tewsiye dike mamosteyê me? Ê tu yeqîn bike ana em ji hemû temeşevana re vê şîretê dikin em dibê heta ji we hebin xwarina hozayî bixwin. Yanî xwarina a bi pincar bixwin, a bi gihê bixwin. Wek a bav û kalê me yê berê em xwarinê halo bixwin. Em xwarina a şewatî, em xwarina a qelandî em pir nexwin û em xwarina xwe her tim baş bicûn. Di devê xwe de em baş bikeritînin ji bona mada me re lê tade neyê, barê wê giran nebe. Wadê em vêya pêk bînin Bi îzna Xwedê barê mada me re jî kêm dibe û me re bêtir xêrê dibîne. Û wadê me re hey xwest goşt bixwe, goştê mirîşka, sînga wan ya da goştê pez ê dewara me re baş bikelîne. Wadê me re çiqasî bikelîne ew goşta di mada me re de bêtir bi rehetî tê serrifandin û mada me re jê bêtir kar dike. Goştê baş nehatibe kelandin, li goştê hatibe qelandin, goştê hatibe biraştin evana ji mada me re re hinkî giran e. Û heta ji me re hebe me re xwarinê zêde tevl û hev neke. Yanî hema çi hebe me re nexin nav xwarinê. Yanî xwarin heta ji me re hebe çiqas xwarina a ku bi sade be ew xisana bi xêrtir e. Ew xisana şîfatir e înşallah. Belê, dîsa li ser eynî nexweşî pirsek hatiye. Bawer dikim eynî nexweşî ye mamoste. Dibe her tim aveka tûj, aveka tahl tê devê min. Dibe ez serê spê poaça dixwim. Dibe gelo ji wê ye? Yanî ev nexweşana wadê xwarin xwar û baş geriya û tabî bi tiştê xwar bi wê re gazoz, Tiştê asîd wadê hey pêr nexwe û hey çixarê venexwe ez yeqîn dikim ev nexweşî jî pêr çê nabe. Le ev nexweş Xwedê şîfayê bidê ez dixwazim kî hey çixarê vedixwe terka wê çixarê bike û bi xwarinê re wek şixulê ev qaxazoza ev şixulê ê go xisarê di bedenê me dike ev qola mola lazim van tiştana pêk nîne terka vana bike û zêde qehwê wan venexwe û piştî xwarin jî xwar tevgerê bike. Belê. Pirsek a din hatiye ji Qoserê pirsek hatiye dibe her tim nava min ormandî ye. Bi kîloya min jî normal e, xwarina min jî normal e. Û dibe bêxwînî bi min re heye, kêmasiya vîtamîna B12 bi min re heye. Dibe ez cixare jî venaxwim lê dibe her tim Di nava min de ormandinek heye. Ez benî ana te dî pîska dinê me qal kir ana gastrît dibêjin yek jê a nuh a ku nuh çêbûye û dibê gastrît dibê şiklekî wê jî a ku a her tim heye a sal 12 me heye wadê gastrît sal 12 me hebe wê çaxê. Di hundirê me'da me re de ew goştê me re pûç dibe, zexel dibe, nema zêde wezîfa xwe dike. Îja wextê me'da me re goştê wê pûç dibe, carna hinek wîtamîn hene, wek vî nexweşê me qal kiriye, wîtamîna A 12, wîtamîna 12 û A xwînê hesin, evana Carna ava madê wadê tune be, yanî goştê madê wadê pûç be, goştê madê wadê hertim îltihab be, derbasî laşê me re nabe. Yanî bi xêra goştê madê ev dibêjin wîtamîna 12 û hesin tê mijandin û derbas xwînê dibe û ji ber halo derbasî laşê me re dibe. Ana mesela hinekî kalê me hene, hinek pîrê me hene tên Tu lê mêze dike xwîna wan kêm ketiye. Tu tu lê mêze dike wîtamîna wan ê a 12 kêm e. Ê bela ku çi ye? Bela ku her tim di mada wan de nexweşî heye. Bela ku her tim xwarina xwe necûtine û xwarine di mada wan de muşkîla çêbûye. Ji ber wê muşkîla jî ew wîtamîn jî nehatine derbasî xwîna wan nebûye. Îja ji ber wanî me hê carkê, heftê carkê Em derziya li wan dixin, em hebê xwînê didin wan û bi wî şiklî em wan derman dikin. Belê saet xweş mamoste. Pirseka taybet hatiye dibêje di mîda kurê min de fitiq heye. Dibe gelo ev talûke ye ne talûke heqet em behsa vê jî bikin mamoste herî dawî. Fitiqa mîdê çawa çêdibe ji ber çi ye? Fitiqa mîdê hinka heyî hînê ji bi zarokbûnî heyî. Hînê zikê dilê diya xwe de bi fitiq Pêr çê dibe û wadê mezin dibe, ew fitiq lê halo mezin dibe. Veya vî şiklî ez benî. Ana wek me qar kir, eveya vê xeta, vê xeta ew wek perdakê ye, wek navbirekê ye. A sînga me re, a hûrê me re ye. Îja ev nexweşana wadê dibe fitiq, me'da wan pişkî çûyî sînga wan. Halo tê sînga wan. Wadê halo tê sînga wan. Ev fitiq e ne? Ev ji vêya re em dibê fitiq. Em jê re dibê fitiq. Îja vêya wadê biçûk bi tiştek pê nayê. Li hinek ê hin kar heye mesela ev vê perda zehf vekirî yanê nîne. Heta nêvî nîne. Ew jî fitiqek mezin çêdibe em vana emeliyat dikin. Em vana emeliyat dikin. Yani li gorî mezinbûna wê em dikarin bêjin talûke yan ne talûke divê herin doktoran kontrol Bi îzna Xwedê înşallah tişkî muhîm tune ye ema lazim me re filîma bikişîne bê ew fitiq mezinbûna wê çiqas e. Li eveya heyî mesela ana em heme wadên pîr dibin ev fitiq bi me hemiyar çêdibe. Belê. Emrê me re zêde dibe ev fitiq bi me hemiyar çêdibe bi kal û pîrê me re hemiyar fitiq heye. Belê. Herî dawî pirsek ji hatiye em veya jî bibersivênin. Mamoste hêdî hêdî em programa xwe dawî bikin. Dibe bavê min dema ku xwarinê dixwe her tim di sorsorka wî de di qirka wî de dimîne û qirpokê wî tên û her tim qebz e. Dibe gelo sedema wê çi ye? Hin extiyarên me hene heqeten jî her tim xwarin Bela ku vana Pirayî ana sebebê vê ya pir e. Wadê di sorsorkê de her tim birîn birîn çê dibe, sorsork jî carna wek te dî nema xweşik ser rast dişuxule. Sorsork carna bi hinek nexweşiyê mer heye hingîş îltihabê îltihabê halo zirav dibe. Halo zirav dibe. Halo zirav dibe îja xwarin wadê tê a di vê dirê dialiqe. Dana kevxwar. Dana kevxwar. Zaten ji ber hal û canek nexweşiyê we re ê me yî pîr tê, em dibê ka em ê endoskopî bikin, em ê ev der hinkî fire bikin. Em ê hinkî fire bikin. Endoskopiyê fire dibe gelo? Erê fire dibe. Yanî hinkî wa em fire dikin, lepo bi lepox em fire dikin û xwarin xwe hinkî bi serrastî xwe berra xwar dide. Xwe berra jêr dide. Tê mada wan. Belê. Mamosta saet xweş. Heqeten jî pirsê me ser serê hevdû tên îro mala temaşevanên me jî ava li bera qusura me nenerin wextê me nema. Programeka din înşallah em ê dîsa pirsê wan bibersivênin. Operator Doktor Süleyman Gökdemir cerrahê giştî mamoste herî dawî tê ji bo temaşevanên me re çi bêjî ji bo mîde ji bo tenduristiya mîde? Yanî ez karim vê şîretê bikim ber qe temaşevanê me Her tim li xwarina xwe qate bin. Wadê xwarin xwarin, bi ecele, bi sur'et xwarinê nexwin. Wek bav û kalê xwe, ew zarokê xwe, ew malbata xwe bi hevdûr rûnên û ji xwarinê. Tamê bistînin, berqe ecele nekin xwarinê û heta baş necûtin, heta baş nekeritandin, berqe xwarinê danequrtînin û mada xwe berqe bi xwarinê tije nekin û piştî xwarinê berqe tevgerê bikin, berqe bimeşin û berqe keder wan çênebe, em ê car de berqe huzûn wan çênebin û bereqe çîroka Hoste Necar tim bîra xwe dibînin û ez hemî temejevana, hemî nexweşa ez dispêrim Rebbê Alemê Xwedê şîfayê wan de. Û bira qîmetê bidim mîda xwe ne wisa mamoste. Mala we ava gelek spas dikim. Stranbêj Esîla Eyî Ol gelek spas mala te ava. Muzîkjen Alî Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saîm Ertem dest xweş. Bînerên ezîz me vê heftê jî programa xwe dawî kir. Hefta were em ê dîsa li vira benda we dim benda we bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Çeman.